Bedenge Nimet Yıldız, Ali Ekber Ergün Saim Ertem, müzik avan roj baş sabah bxeyr temaşavan necam bxeyratın berekranên TRT Kurdiye dawiya hefte bedengekî xoş me dest pê kir. Em ê wekî her hefte ku em ser mijarên cuda daaxivin, em ê îro jî lîser ser mijareke hêja û xweş biaxivin. Îro em ê ser giya û nebatan biaxivin. Êdî biharê de her der tişik giyayê ne wisa xweza têra xwe giyayên xweş û bifêde didê me. Em jî fêdê ji wan digirin, sûdê ji wan digirin. Negelo ji bo ku ew fêde winda nebe em hê jî çi hebin. Ji bo ku ew nebatên endemîk ku em dibêjin li her bajarekê tiştekî cuda çê dibe Xwedê Teala wan fêdeyan didê me em jê kêm nemînin. Em ê hê jî çi hebin, em ê behsa vaniyên ka bikin. Em ê bi kê re bahs bikin helbet bi mêvanên hêja re. Ew ji me re behsa vaniyê ka bikin. Hûn jî dikarin ji me re pirsê xwe bişînin ka li herêma we kîjan giya hene, kîjan nebat hene, hûn kîjana dikin xwarin
آنجی چای آون بدخون شماره بنویسن 0506 567 53 62 به وی نمره اون دکان شماره بنویسن تشتکی کو امجی بیر بکن و جیل زیاده بکن ام میوان خوره لسروان بسکنن از خیر هاتنه که بدم میوان خور پاشجی ام سر مجاری هلبت بسکنن سای مرتن علی اکبر ارگون و بخیراتن سرچواتن گلک سپاس مالا و آوا و هر وها نیمت یلدز اونجی بخیراتن مالا و آوا دنگی و گلک باش بو سپاس کم از میوان خوشی بدم ناساندن دکتر حالیس گوکر دکتر بیوکیمیایی تو بخیراتی سرچواتی ما مسته جواب سرا ونچانه باشن çok şükür başın elhamdülillah امجی باشن سپاس ایرونج مره عالی بیوکیمیایی ام کی جان چایا واقعن ام چه بکن ونه بحث بکن ام هنه کی جو ناس بکن همون چیشی دکن ون چاوا دکن مره ونه بحث بکن از بیش می باش بینم سا evet rast باشه از بیشتر پروفسور دکتر فیوزی özgökçeci akademisyen zanıngaha van 100. yılı بخیراتن سرچاواهاتن مامسته خیر ببینید ادبی خانم امجی TRT کردی همون تماشاور من هیجا ام سلاو دکن روزا و خیر به انشالله İnşallah em bejin mamusta gelek xabatê başane dibî warî de me bahsa wan bikin lê temaşevanê me jî helbet merak dikin gelo çi heye di weşana me de em lê binêrin em ê bahsa kîjan giyayan bikin çaya kîjana baş e xwarina wan em kîjana baş e her wiha li gor çi em heywana tev bigerin em ê bahsa wan yêka bikin hûn temaşe bikin em ê ji li vir sohbetê berdewam bikin. Gihayê endemîk çi ye û çima ew qas muhîm û girîng e? Kevşkirina gihayên endemîk çawa têkirin? Gihayên endemîk herî zêde li ku hene û di kîjan şert û mercên hewayê de çêdibin. Li Tirkiyeyê kîjan gihayên endemîk hene? Talûkeyên li ser gihayên endemîk çi ne û divê em çawa wan biparêzin? Cezayê jêkirin an jêbirîna giyayên endemîk çima ew qas zêde ye. Giyayên endemîk di kîjan waran da tên bikaranîn. Divê demsalê de divê em çaya kîjan giyayan vexwin. Amedekirina çaya giyayan divê çawa be. Çaya kîjan giyayê ji kîjan nexweşînê re baş e. Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir di bernameya dawiya heftê de bi mêvanên pispor ve tên serekranên we. ملی برسوان همیان ایشالا مش ماموسته خو بگیرن به دستورات از ماموسته خو پروفسور دکتر فیروزی özgökçe dest بگم. به ماموسته او قاسی ام به گیای اندمیک yani bitkiyen endemikle endemik bu xo çiye. Her deri em bejin giyahene çima em wan nave wak endemik dedikin çima em de bejin ev giya bila naqelin girin giyawan çi und kanış mer bask. Beli. Daha Beriya ve Edibe Hanım gerek em bizim kaflura çiye. Çiçek çine, nebat çine, giha çine memleketi me nezinga dısı sal beriya naha boysiyer flor orientalis ben cilt çapkırne bu hamu memleketi me ji Avrupa'yı girti hatta naha nezinga ben evada kitabi mezin naha flora orientalis emdi bejin derxiste. İstisal beriyon. Zamanı wî Latînî bû. Zafê milletê me Latînî nizane. Duyî nêzînga 100 sal beriyan hem bêjin işte ji Avrupayê Flora of Turkey and the East Asian Islands em dibêjin ji bo wê Flora Türkiye gravên Rojhelata Ege nêzînga 20 sala edîtorya wê Davis kiriye neh kitap derketin de hebjî evavî derketin duyî danze kitêbî Flora of Turkey hene. Ji nav wan da em dinêrin belê insanê me zaf em dema diçine bona mêşa, diçine bona xwarinê we xwarinê giha zafê wan dibêjin ya gihayê me hingivê me pir baş e çima zêde endemîk hene. Em diyîn ku endemîk çi ye? Ji wele nizanim. Manaya wê nizanin ne? Belê, mana wê nizanim. Niha em endemîk ka çi ye? Ji behsa çi dikin ji endemîk endebam dibêjin? Niha em bêjin temaşawan ve hêja ser ekranê xwe hemû kulîlka çiçekan giha dibînin. Hene giha ne? Dema dibîne dibêje ew cem me jî heye. Em bêjin Iraqî, ji Îranê,
Türkiye, em bejin Ermenistan'ı, tebegre hattani Afganistan'ı gihak hebe. Em bejin ev gulxun dibejin dume. Gül de Guldaxun em ters dibejin. lale yancı Ters lale dibejin. Em cev dibejin şendin lalesi em dibejin. Naha ev zaf program ez dibejin dinherim jara dibejin endemik. Ne endemike? Mamosta tiştam dizanın pır bir kıymet ve gelek cevap Beli nakebe. pır kıymete, pır başa, pır xoşa ama ne endemike? Ka endemik şey. Endemik ev gihayı ser velateki ciki tek hebe. Em bejin naha gihak hebe, em bejin zaf insanı men naha çi top dikin ve baharatiye, em bejin revasi. Revasi top dikin, tolike top dikin naha hem İran'ı hene, hem em bejin Irak'ı heye, Suriye heye, Türkiye heye. Hamu velatı hebe em jira nabji endemik. Gerek endemik seryu alde jwalateki, memleketeki, harameki hebe. Mesela bejin yekli Hakkari heye, le Merdine jel Şırnakşi evna be Bu Türkiye endemike. Beli. Ama em bejin vani heye, Irak'ı hebe, İran'ı hebe em nabe endemik. او تنش بو نوا ولات ما بله بله اموسا خبر ددن نه اندمیک جی هن جی بو ولات خبر ددن هنک اندمیک هن ام بو ورا حرم sadece خبر ددن هنک جی هن ام بیجن افریقای کلیلک خبه جی سریو عردی başka اواتنه به ام بیجن ورا ام دبی اوی راجی اندمیک جی بو قطاع ام جی بیجن یا نه اندمیکا یا معنوی اوه cik dema heşindi be, Rabbi Bari Teala o şinda be, ciki de seriyo ardı tine be, emciradı bize endemik. Kaç çeşidi van çine, yani emçuma yani kulikek gihak çad be endemik, emvedin herin daha Türkiye hakikat emredin herin valatime, emdibicin çima haka xwaze Türkiye çimasa devlemende, seriyo ardı emredin herin pilingeriya ekosistem emdibicin, ser pır zede embejin çeşidi o hem Avrupalı hamuç memlekete medeni çedi bijin zani debijin mucize kesit. Bu Türkiye ne? Bu Türkiye. Embejin sep har zemine peve giredi değil mi? Beli. Embejin İran'ı Turan. Beli. İran Turan emdibijin yek Avrupa Sibirya yek ji Bahra Spi Mediterranean emdibijin her sek ciha embejin Türkiye servi bu nave emdibijin pır kıymete پر دولمنده زیده نهاجی Avrupa hamudun heri 12000 giyahane sadece Türkiye 14000 giyah jinavan 14000 aji 4000 evi endemikin 4000 endemik ve Türkiye cürrevi hane beli maşallah tür emdibijin bu pır zedene yani özellikle giyah iki dive çebi mesela tamam lice iki dive hebe le jagayni ve özellik ne dihene embejin taybetmendi ne dihene beli embejin daha از زعف نمونه هنه از یکی بیجم ام بیجن زدم خبر من انسان مجی ناز که و روزی پرومواجی و درباز بو ام بیجن ماسی ام بیجن ماسی وانی بحر وانی تک هیه سریع عردی تهر کیجان بحری کیجان گولی کیجان آوی جیک تنره او دبه اندمیک جمره hem Juvanere hem Türkiye'de. Türkiye'de beli ev endemike. Naha aynı usa gay mecusane zidane. Naha ev gay endemik zidaji hazar seri ardı ambici rakama hazari hatta 10000 nizinga sedi haşti gay men seri ardı hene evna jwe mentıqı zidade bin. Naha flora Türkiye dinherin malbat tavan dibicin familya. Nizinga flora Türkiye'de سد هفته 4 فامیلی هنه بله سد هفته 4 تو بیجن دیویز سد 8 ام بیجن نوان دا 1300 جنس ام دی بیجن جوان جنسا را کرمانجی ام نفشان بیجن چه بیجن جنسی وان وقت جنسی وان بله ام بیجن مثلا سیف جنسه که ama nezinga sed جری وان هبن یک جی tür ام دی بیجن tür ام جی species latini nezinga 10000 جی فلورا Türkiye'de او دما مگو 200 kitabı yazkınıya jüve nezinga 10000 جی او hatta tespit kirin 10000 roj beli roj derbaz bin her dem dişe ev hay zeded bin bu çima na her zaningaha ji flora dexabetin etnobotaniki kabatli de bunu her kabatli de her kolina da embejin teze çiçek rast betin beli na emre rast betini yani ona jak hebben
em teze rastı beydibin. Muncar avul em dibinin belki. Beli yani Rabbi Bari Teala belki 8 sal 4 sal beriye naha xalqandı be ama em teze dibini. Em jinu fark tıkın Beli. belli ne sen pedahsın. Beli işte ye İsa'nın bu memleketi me bu insanı mera emzi icadıgarın acaba bu çı xirti bu çı karti. Ricali Yani. ev dikeve Ali ez bağırım biyokimyayı. Beli sana. Ez mamoste xarici çend daqam baxım ve mamoste doktor Halis Gökyer doktor biyokimyayı mamoste pir xoş basa hentişta kir li feyde ve em çay bikar binin em jwe bipirsin ve yari de ez xwazim basa çay bikim u em peşi dest pek de jwe nas bikin em çaya çawa dem bikin mamoste iro çal ber mahamiye heye em mala fakira da mala zengina da ağayan da paşayan da diçe ku dere de bir çay ke bidin mi em de xwazim enek ji basa ve bikin çay çawa te dem kirin em ya şaş û rast ji hev veqetînin baş dibe. Rast. Em çay çadem kin. Ona göre Em peşî ji we nas bikin, hinek jî behsa xwe bikin, em jî nas bikin. Rast e, Hûn vî rast karî e. çawa dikin, biyokîmya dema em dibêjin, divê çi were bîra me. rast. Navim Halis Gökyer. Ez xalqi wanê dimînim. Ser çawa. Fakülte Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji xandiye. Master axwe cake Fen Edebiyat Fakültesi Biyokimyayê mikiriye. Doktora xwe se cake aynı ser Pençeşerê. Ez cake 100. Üniversitesi Biyokimyayê mikir. Daha devam dike jî. Em bixêr inşallah. Çay çabê dem kirine ez vêya bêjim. Çay me ça kelant normal qaynama noktası ve 100 derece. Erê. Em çay vakti me kelanê şundadır. Em dayının bir dakika. Bir dakika bir sene de heşti. Vakti hatine heşti de dakika şunda em çay bereser çaydır. Em direkt bere demlikten. Yani em dema xwe berdin ser avê an Em peşi çay bekelinin. ava xwe Dayının, bidînin. avak bekelinin dayının. Ava me de dakika bir sene. Tamam. 100 derece bir heşti derece. Tamam. Piştivi em valaki demlik yakır. Piştivi em çay bağışına serdan. Ama ava çareş. Ama çay işin heye ada çaya bir sürü çay hene. Em van çay çademkin. An hajmere çaya qaçaq giringe mamoste. Neyse yani iro çaya li berme ku em ve duxum praniş ber ku em ve çi dikin. Em peşi avê bikelînin paşê dema xwe berdin serê. Paşê dema. Baştire. Çima se dema ve çi nedeni ve çi ne mamoste. Yani em dedi pranî avê berdidin ser demê ji ber wê dipirsin. Vatı em çay kelandi. Ava kelandi. Ava kelandi em vatı em direkt ani bere serda. Lê dixe çay dişewutîne. Em temawê de giştire. Hem jî ev tiştê nav mera seva feyda bideme zû berteref dibe. Zû çözülmüş dibe. Direkt çayra temas dike ya. Rast e. Seva Ava germ yetişewtîne. Ona göre ez aynı zamanda fitoterapistim, aromaterapist eğitimi olan jimelde. Ona göre fitoterapi devşe ki vakti unça market atınız poşet çay. Erê. Dibe poşet çay avak bekelinin bir dakika bir sene, bir dakika bere barda bere iskana xukun, bir çak texne nav. Maksimum 4 dakika. 4 dakika şundadır, poşeti dakika bağışın. 4 dakika ziyadettir bu pişti veya na çay seva fayda me ne tiştene 4 dakika da xudu da avi. Pişti 4 dakika şundadır, ev gerek ananı pişti zehire. Zehir xudu da çay. Yani ev nekin. Yani em her tim musadın avda nehelin. Nehelin. Em her tim musadıkın lewra. Kes li gor ve rizike naçez bağ. بس اگر هم پشتیوی 4 دقیقه هم داخل باوجن پشتیوی چاق خونه هکی چا بلک ون وقتی چا بلگاجی ام ناکلینن گاهی بلک وانا مثلا پاپاتیا ملیسا عادت چای ام ناینی کلانه ام ناتنی قف شکل دادن داوجنه aynı amcak avak dedikinde dakika dağıcına navda vakit 5 dakika 10 dakika em beklet demlemişti ve pişti em süzmüştük helden dokun li vakti kok ve heki kabuk ve em jivan ka 10-15 dakika dikelinin pişti 10-15 dakika şunatı em zide nakalinin em evi süzmüştük çağıt khone. Yani li gor giyayı ku em çay ve çi bikin daqajı dugherine usa. Tabii. Yani وقت ya mesela ego belki bin em nakalinin ve kök bin. Vakti kok kabuk ve mecbur bikelinin. Em nakalinin no dem kirni. Ama belk ve gaha ve em nakalinin. Em vana dem dikin. Peki poşeti market deveci aynı kısa em tedikhin ona göre zamanı veya.
باشە ez باور dikim ji wir şunda em hemî çayê rast dem bikin temaşevanekî min jî nivîsandiye dibêje silav û rêz ji we em hez dikin ji Kocaelî em li we temaşe dikin çaya herî baş çaya qaçaxa gotiye Ramazan Aktaş şandiye Valla rast em kurmanç heş çaya qaçaxa dikin lê tedî herkes dibê tariye û rengê wê pir reş e zirarê wê bêtirin nizam rast e nerast e wê najî hûn ji me re behs bikin ça qaçaq divê ewa ça qaçaq ev ça qaçaq ve ça reş ve jî fermente fermente ama feyda wê jî heye ama geye zev zêde neykelandinê Baxtê çav ez wanî jî zanim gelek miletê me tînin pêş çay daûjine hindirê avê dixine hindirê demlîk çay pêşî daûjine ser avê jî em didêrin baş dişewtê paşê mavê berdidin dine ser evkê dine ser agir 15 deqa jî dikelinin dikelinin paşê eldin ve dixwîne ewanekî rinîne yani fîtoterapi divê îsa nekin divê çayê baûjine ser biraz ser demlîk wekî qura demlenmiş ve çavê da xweşe daha çekî jî sebrê em bikişînin mesela hêj xwarin devê me de em dibêjin ka çayê hazir nîne em kurmanç pisa biçekî wîsan em çav em jî endemîkin ez bawerim Belê em jî endemîk ser rûyê erdê insanên heremê em hema xwarin lê li erdê çaya me divê hazir be em jî taybetmendiya me ye em çay zer hez dikin em çayê hez dikin baş em êna bernameya de pir çayê bidin we em çawa bikin baş em mamoste me behsa yê endemîk kir mesela wî li Wanê ne Belê li Wanê tedî ribês piranî dibêj herêma Hakarî û Colemergê û em bêjin Wanê bêtir heye Belê hin tişt hene li aliyê Mêrdînê hene li wan aliya tinene ez bi giştî bêjim niha li Tirkiye çend cure endemîk hene û li herêma me bêtir çend hene Belê niha gere em îro sabikin ev temaşa ve hêja endemîkê pir xweş bizan bin ji wir şunda demama her her dibin her diyeyim emî uça em ha bêjin endemîzm çiye em bêjin tıbbiye xeberdin manavî ayrıye em ha botanîkî ya alî botanîkê ji giha ser giha xeber didin ji me endemîk ew gihakî ser rûya erdê gerek cîkî hêşin be ew cî em bêjin Wanê tek hebe em dibêjin endemîk ji bo Wanê em bêjin endemîk bo Siirtê em bêjin salya Siirtîk em dibêjin sadece ser rûya erdê Siirtê heye hemû cîkê tune hem di bo Siirtê hem ji bo Tirkiye dibe endemîk ama em lê dinêrin roza em bêjin yek roza kanîna em dibêjin jê re ev şîlanek em dibêjin ya şîlanek ser rûya erdê di Çînê bigire heta İspanyayê Amerika'ya bigire heta Avustralya'yı her derî heye em ji wan re dibêjin kozmopolit yani her cî heye ku dinêrê jî dibe belê em bêjin qamiş belê ser mala davê jî qawîş qamiş cî avî hêşin dibe ser rûya erdê her cî heye ew ne endemîk e çima her cî heye kê dinêrê ceme jî qamış heye em dibêjin ew dibêje ceme jî dara sêvê heye dara güze heye em bêjin ew ne endemîk endemîk wisa heye her cî hêşin nabe em bêjin wek nimûne mesela kereng mamoste tedî belê kereng hene ama li van dera tinene belê kerek wan dera tune em bêjin behra reş tunene em bêjî Egeyî tunene behra spî tunene ew derana kereng jî heng nêzîga 16 cirî wan heye yek wan Gundeliya Tornefortê em dibêjin ji niha Şemdîyan Gewerê Colemergê wan dera niha temaşewan hêja me dinêrin ew hemû ji biharê ser rûya erdê em bêjin tezde dertê top dikin dikine em bêjin nav aşê xwe nav yemeka çê dikin hêkalê dixin dikine nav xana xweş e belê em çi dibêjin Edibe xanim em dibêjin gerek biharê top nekin we çiqat em top bikin îdî dema nêzînga zivistanê dibe ew tohum digire tohumê wê pir endîqet pir zêde hem bihaya jî ew çeşîdê wan ew cirê wana yek qahwetê çêkirin yek çerez yani bi toxumê kerenga hem qehwe hem çerez em dikarin bixwin niha ser rûya erdê em bêjin tiştekî wisa endîqet nîne ewan nêzînga 5 sal e em haj pê hene berê me jî nizan bû em çûne lêkolîn zêde dibin belê em çûne derecikî birayê me heye belkî ew ji me temaşe dikin wira min herê got min çi top dikin got em kerenga top dikin toxumê wê mehiyet bira min got ka tu top dikî û ça dikin got em niha gunda kolana her dere top dikin paşê em tînin ew ser wan henekî dirikî wan hebin wana dibine Iraqê
ji Iraqê ew dikin dema çerez em difroşin. Wira jî Iraqê dewrêş bek hebe ew jî wana çê dikin difroşin. Firoteke pir kar e. Kiloya çi ye acaba? Dezîka disidî. Belê. Yani çekî pir mezin, pir kıymet e. Belê. Em çi dibêjin? Ji me hemû xebatê me ser me got tamam insan hakka pir ji fayda dî digire. Em ê wisa bikin bira millet henekî ser rûyê erdê hem zêde bikin zêde jî Edîbe xanim avê naxaze. Em bijin em iklim değişikliği dibijin ya av zêde henek kêm dibe. Em gerek wisa tişekî wisa bibînin insanê me gerek zêde av xerc neke ji kara xwe jê bêgire. Ziraatê em bijin tarımê dikire. Daha kereng yek tişekî wisa mühim e. Şxwa xwezayê de ji bi xwe çê dibe ne? Xwe çê dibe belê. Sedî nodî sedî heftê em bijin me Dawît Zeviya niha me gundê me ji gundê me Tuşbayê ji Kaleciqê me yek gazî kir me got birayê min hewarê ka genim direşînî di cih direşîn şenda difroşî kiloyê heftê heştê panota. Me got di sidî di sid pêncî kilo tiştî wê firoşî. Zêde kara wî zêde kawarê bi em vê nabicerimin. vê biçî belê niha me dayê niha Birhan birayê me heye ew Kaleciqê niha zeviyê rakirine em me reşandiye înşallah em ê lê binêrin dema programeke we din em ê binê ka ça derketê. Ha çêbûye çê ne? Çêbûye çê zade çê dibe. Çünkü ew hem dibijin ya endemîk ye endemîk jî hene. Niha birayê me Mehmet Fırat ew ser van zêde xebatkareke ser kengera xebat dezîka çarda teze nû tür jê dîtin ew na jî zafê wan jî endemîk in. Ya mamoste mesela ez vê na bipirsim. Helbet hûn ê behs bikin. Belê. Hişmendiya me insana piçekî te dî di hin aliya dikê me. Mes em dibe yaw kereng xweş e hadiyan berhev bikin. Belê. Yani dibe em hinekî zanibin ku bila ji xwezayê re jî bimîne bila em jî jê fêde bigirin bila xilas nebin neqelin newsa. Belê. Yani dibe insan hê jî çi hebin li gor çi berhev bikin çi çaxî berhev bikin îro behsa wek nimûne kerengan dikin lê giyayê dî jî hene. Belê. Em behsa gelek cureyat dikin mesela em zarok min tê bîra min gelek tişt hebûn êniha tune ne ez nabînim yani. Belê. Em bistînin bi pera jî bistînin tune ne. Niha em bêjin Batmanê Sasonê Zuzubaq dibêjin. Öyle. Nizam weke Yani ajansa tiştekî xebera çawayê. tişek qaydî ew jî qaydî Sîrîkê Sîrîmê eqrebê hevin ji ra aliyum em Sûrî dibêjin. zanim Belê rast. Sîlim Sîrîk ew natikin na peynîr da Rast. ew jî me nêzînga di sal em pey wê ne bihayê kilo wê hezarê ye. Ha qasî Zev haka zêde bihayê em Sasonê em çûn me got em ê bînin niha tezde derketiye teşhîsa wan jî ji em dibîjin aliyum pîvaz hene ew jî carekî pîvaza ye ama em niha me nizanin kêjan cire ye. Niha lêkolîn bikin. belê em ser dixebitin. Yek jî insanê me tîne hemû dikine nav xwe nav xwe jî em bêjin nav yemeka nav aşê xwe da em bêjin nav şorbê da nav dawînê da ew natînin hemû belkî temaşawan wê hêja Sasonê Batmanê Ew belkî nas dikin. naz dikin Zuzubaq ya da Zuzu Ya dibêjin. yan jî navê kaç şeş mere binivîsin ez nizanim. Şiklê wê hebe ji mir bişîn ez Belê. bibînerim. Belkî bi navekî din ciyekî din hebe ne sama muste. Zêde me nebîstî me wiratek Sasonê belkî em bêjin Melatiyê cîkî henek hebitin nebin zêde Batmanê zêde mesela wanê nîne hebe jî em nizanin. Ha insanê me top dikin çawe got em bêjin rêvas rêvas swatê topkirin niha ji ew jî aslında qedeqe ye. Yani dema hatî girtin gerek em bêjin jandarma Cezayê Doğa Koruma Milli Parkı tabii cezayı pir mezine. İnhal her cî difrûşin mamoste. İşte difroşun em Em jî jî distînin yani. distînin insanê me em bêjin pir xweş e berê em çav bikin gerek em bînin wana ser wan ziraat wan bikin. Niha em bêjin desta wê sed pêncî ye diye Rast. san ne we dizan hatta Ankara'yı çendatî. Li Ankara'ya min pazarê pirsî bi 105 lîre. Sed pêncî belê niha ser çiya top dikin ew hemû insanê me ra nimuneke pir mezine. Belê zêde bu em bêjin wanê em diçûn çiyayê erek em dibêjin. Wanê pişta xwedaya ew çiyayê erekê ya jî artosê wastanê pistê wastanê zêde rêwas hebûn edîbe xanim niha diçî dinêrî nikarî bibînî. Issa hemû zêde toyê topkirin hemê çapkin gerek bon neslê me tê jî
gerek ev amanateki me bu birayı me zarukü me tin gerek emzide wana nesli wana ev nekin koka nekalinin. Usatlık top kirin naha demaçiye emijin masiye vani naha emijin panzı gulani hatta ni panzı timeriti kadeke kese nikara bigre. Gerek insanı me revası jibsabke. Çıma ev çiçek gerek bir de gerek tohum bigre ev tohum isteriyor ardı gerek zede bibe. Ha hanek emijin virajı dit siteti peşame daha dit çeşit di cüre endemik hene. Yek emjera jün konservatif ber isteriyor ardı zede biye söz zede biye söz zede biye ha insani mevsa kriye seriyor ardı ciki maye. Emijin her ne emijin vani hatta hekariye zapê da zap emijin ara di çiya da dimine ya ev çiçek gibi nikar be hemen cimi idi evra idi dibeçe dibe endemik dimine. Yani yek dibejin teze serri ardi hatiye nu em teze naskin jui endemike em dinherin paşi 10 sal derbaz dibe dujuye wala İran'ı cihebe Tebriz hebe em bejin Naxçıvani hebe Francı hebe idi zede progresif em endemik dibejin çeşidi wan hene ha gerekçe hebe idi insan eme ev gen kaynakları en dibejin biyoçeşitlilik em zede xoyi derin çünkü evna idi insan eme em ha çadı dibejin kurmancı dibejin çiyara hazır da evna be Rasat işte hazır dibe çatı cezire Rum bana terikesi nake. Nake veli sana em insan pırtışta zu xalastıkın u da qalinin divem hece hebin ev hişmendici dibe zede benim sana. veli sana Em ve bejin başta em müzike kuhdari bikin başta disem berdevam bikin kam müzike keş denge nimet yıldız kuhdarik. Bas. Esmer eman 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 Dilber eman delali eman Esmer eman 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 Dilber eman delali eman Çegul ilkadora ceman Hak zavicile ve zodumam شغل القادورة جمان حق زوجي لي وزود أمام Esmer mendi seleytine Dilber mendi seleytine Esmer mendi seleytine Dilber mendi seleytine Başı beski şedeyhine İman uşkalı biradesine Başı beski şedeyhine İman uşkalı biradesine Esmer eman delalerendi Ve bacarat delerendi Esmer eman delalerendi
اسمر امان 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 دلبر امان دلالی امان چگون القادورا چمان حفظوی جیلی و زودمام حفظوی جیلی و زودمام چگون القادورا ساعتات خوش دنگت هر لدنی بیس پس مالا و باشه دکتر حالیس که ما مستنها بهاره هر چی قسم دبی بهاره باران خلاص نبو بلاگر چی باران خلاص نبی لورا جمره آب لازمه هشک سالی بلا نبی لی دبی هیام دج ام گی هن روزا گرمه هن روزا ساره ام جلو برگ خو جانا گرم لخود کن جانا تنک لخود کن ام نخوش تکون شبو که ام نخوش نکون چاین گیاین آنگو بیتکی چای ام دبیجن ام کی جانا بخون باش دبی والله چای دا سوا بهاری پاپاتیا چا پاپاتیا هم مره وقت جیدا سارت سنه وجودتا مریا وقت ساری معروض دمینه مره چا پاپاتیا نانه یک جی لیمون ملیسا یک جی آدا چای وانا هر وقت قبل شکی هلده استجمع آب کلاند بود تقریبا آبی قپاقی بگیرن دوی بگیرن وقت مخصوص وقت 5 دقیقه 10 دقیقه برای وان آرادا دملمیش به بیشتری سوزمیش کن برای بخونه روی دانا سوی ایواری yani bir çiğ farklı ki geliyor. والله با هنی ترجیح ملته تکارن اما چا فایده چا حقی چا اما که هست که فایده چای وجود خدا ببینن yani ona göre fitoterapist da ona göre kitabiya devşin ki piştiğinin ya saatteki piştiğinin ya 2 saatte piştiğinin. Nava özellikle çareş ama enek mekura ya kuyda em tilinin de khone em piştiğinin hemen em serveda çareş khone. Ev çareş وقتی هم چه بخونه لید خمام ویتامین گوش کی دکوجه برطرف تکه وجود ما دا هکی هم 100 گرم جه ویتامینی هلدن وقتی هم پشتی خارنه مثلا پشتی میوه پشتی اب هم چای دخونه اب 100 گرم متید 20 گرمی وجود ما پک فایده هل ناده مثلا دبیجن یا چای آرش وکو گفت خارنامه دسرفینی اف راست گرو جبروی هم دسر خارنه چای بدخون نه اوا بک تقوالتی دا بک هم بخونه اما پشتی نان نیبرو پشتی نان ایواری گره هم آرا چارش آرا yemek ام ساعتکی یا 2 ساعتا بسوا بتون چای بکرد چما متابولیسم ما هنکی راحت و نها چا برای چا هم yeşil çay آدا چای نانه لیمون چای هموک چای بیشتر خواهرنی 1 ساعتی چون تا وجود ما ده رحنده مرا ده فایده وزیده گرم بیشتر ما خانه داتر بیشتر یا 1 ساعتی داتر عمل تمکنه işte papatya çayı, nane, özellikle en zahfi limon, melisa. Limon, melisa sevap ki zavrında, sevap baharı zavrında. Özellikle sevap ki gribeçi, ada çay ve ebe gümeci. Emna gribera durrasta, emna gribera zavrandır. Yani demem bir şey bekletin hem çay dolu ki uyadı ve gotçu. Yektici ve got. Ada çayı. Ada çayı ama enerjiye bir de limon melisa. Yani limon melisa, limon ayrı melisa ayrı. Navi çayı eve. Navi çayı bخواه limon melisa. Ne hev cudane yani. Ne hev cudane ne. Her dikşek limon melisa. یک چیز امنا اساس گم یعنی اونه گوری اب کی طبی دیگه گروی انا زمان مرد دانا چای وان چای بخون hem vücut mekanizma memde adayın oksidan antioksidan aynı zamanda vücut savunma vücutlamaya. Ama vakti man çay bخونه antioksidan vücutlama savunma vücutlama daha güçlenmişti ve karşı nekaşiye vücutlama daha dirençliydi ve hem daha başladı. Daha zinde da yani hem van çaya ve heyamede bخون hem nekaşiye mi خو بپاریزن و هم جوی ما وجود ما direnç ما زیادتر بکنه. tabii ki merv zar zede jine خو. Eğer roid dana mesela 2 قدح بس.
روی ده بارداق بس ده بارداق زیده تر ضرری ده وجوده وکی هر تشت هر تشت، زده هر تشت. زراری چاوا ده مثلا ما دکان روی 5-6 بارداق چارش بخونه چون چارش فرمنته اما هم نکارن 5-6 بارداق چایشی بخونه چون که چایشی هم زیده بخونه تانسیونی بلند که راسته یعنی هگه نخوشیان کرونیک هبن بلکه تعلق سروان هبن مثلا رود بارداق یعنی کافیه مرسی به بارداق gibi خو yani fitoterapi جویده احتمال fitoterapi ساده دوی روی ده بارداق سوی مر بارداق gibi خو بیواری بارداق gibi خو zaten evi روزی vücuda gerekli sevabı çayı da çi vücuda ama ona gerekli olan evki helde de zaten ای باشه بگی ما مست آنها ما پر بحث تشتین اندمی کردن لی تعلقه این کو لی ترکیه آنها مش با ترکیه بیشن جوره لی ترکیه اندمیک چه تعلقه لوان هنه یعنی ام انسان چه دکن و شاشی هنه احتمال او خلاص ببن بقلن هي چه تعلقه پیشیا منه مو بیش بله نه دما همو فلورا همو فاونا ام بيجي سري عردي ام دنير حتى انها ادبي خانم 10 milyon cüre hayat henin canlı henin de bijin. yani Em ilk bijin- yani ne? Beli no hamu em bijin bakteriya bigre hatta ni memeliya em Gişçi 10 milyon beli jiyan hamu 10 milyon jiyan. Na wan 10 milyon am de bijin he nezinga 5 milyon belki 10 milyon hebin em he digerin dixabitin em wana naz bikin serri ardi dema em wana bikin zede jî insanê me em bijin mala çê dikin, şehra zêde dikin, em bijin zeviya radikin, şewat hebe, cîk hebe ez zêde dema dibe havîn em dinêrin, zaf ciya em bijin Daristan berhas dişewtin. dişewtin, ji wan zêde ew cireyê wan serî erdê neslî wan hinda dibin. Niha çam hêce got 1965 1985 na 20 sala da Flora Türkiye hate yazkirin ji hatta naha 12 cüre serî erdê em niha digerin ciwan nabînin. Yani em eks dibêjin bu evna serî erdê hinda bûne em nabînin. قلیانه نه؟ قلیانه. تخمه و خلاص بیم. Belê ew çi ye ew insanê me çi dikin em bêjin cîkî baraj tê çêkirin. Niha nêzînga 12-20 sale beriya veya çi dîkî hebe baraj çê dikin kesek nizan bû. Wira çi giya heye kêjan mer, kêjan çivîk, kêjan em bêjin kosî, kêjan masî hebe haş pê nîbûn. Niha ekosistem değerlendirme raporu em dibêjin, çet raporu em dibêjin. Dema baraja, dema rêya hata çêkirin ew tê dinhêrin salek beriya niha dibêjin winî herin bixebtin. Zanîngeha ra. دما بریاره که براج تی داین. بله. زانینگه دیچه بریاوی لیکولین دیگه. Lê kolîn dikin. Dibêjin kavra endemik hebin. Çünkü dema av tê girtin ewnî bin avê da dibînin em bêjin cak em bêjin kosî hebe em bêjin mer hebe bex hebe dikare wira Ajalên kulü herecikî ama giha nika herecikî. Raste. Gerek em çabikin em gerek kolonik bikin gerek em bixebitin em wana kêjan cure hebe ji wir em ê toxumê wan yan jî pîvazê wan em bêjin ser çi zêde dibin em top dikin cîkî di wana dikin şîn şîn didin eğer rusa nebe hatta niha ser erdê ser dünya em bêjin zêde ew cure yê hinda bû wana ama niha elhamdülillah ji dewleta me dema em bêjin barajekî dema rêkî hesekî çê dikin beriya wê xebateke pir mezin tê kirin dixebitin ew nebiya em bêjin zefa devra hem bêjin cînarê me jî hene dewlet hene dema çê dikin jî xebat ji wan nîne em haş pê hene Ev xabat li Türkiye ne yani? Türkiye zêde ye Türkiye zav zêde ye em bêjin xebateke wisa hatta niha jî em birayê me hemû dixebitin niha berê em bêjin doğa koruma milî parklar xebata wana pir zêde ye her dem zanîngeha ra her dem em bêjin hemû sivil toplum örgütü hem de ji wan re tê xebatê wan wisanin yek cure hinda nabe. Ha gerek her devlet xudan derî çünkü em jê re dibêjin mîraseke pir mezin e dewlemendin em dibêjin ew dewlemendiya me gerek em bînin wana serî erdê her dem zêde bikin. Rast. Ne koku an biqelînin.
يعني حتى اج دستي ماوري ام بكن دولة بله. خو تشتي كنت كبي سر ملي خو دولة عمد كي بله خبات به ادي امكان بين هر چه درفت به بکتینه انسان پیچکی از باردک مم شاشیا دکن وقت میناک از بیجم بری مثلا تی بیرامن مسوبه دداران و او آخا kömürü validikirinder ve evci demir بله ne magiyaleşin de bu. انی وسان Yani demem hene ki em bixoji hejitişna hebben ez bawarım ve deme ve betir feyde bike بله. fazayji. زاف باشه نها ام بیجین بری شواتی ودگو زاف گندا ام دچون ادبه خانم ملدن هری گونی گونی جی دشوتاندن Rasta. انسان ما توب دکن او گونی جبو همون نباتا ام بیجین چاهجا خالص براگو işte tolik ام بیجین او تشتی چا ام تی چیکرین Xerdele, ada çe tolike, xerdel ام بیجین işte همو bey bu. اونا بو چه او دبن eğer گونی هبن او هنه او چما سانه گونی ام بیجین سرجی عرضی memlekette me em bejin harama mem dinherin İran Turan em bejin stepe bozkırcı he dar daristan zidenine dema baranti evtine ev ave digre seru ardi dikşine ahi idi ahame urad sekene ama o nibe dema guni nibin ev ave hel de seru ardi hamu pagışke deve deke em bejin bahra deke gola deke baraja idi tijidi binevna ha em çadkin em dibijin gerek em wan guniya seru ardi zede bikin daha gunici ta endemik gotiya nav Türkiye yi enne zede pir endemik ji guni hene em latinici radyo astragalus astragalus cinseke pir mezine hem cerrevi zedene hem ji endemik en zedene Nezinga sedi şest endemikin. Ev astragalus embiya dibijin yekemine duy şirk ev heye. Em kurmancı jara dibijin masijerk. Uzanın masijerk yani Ez Ali herem avare ki bilinde beline hamu cihazanın masijerk gelo bitirki ver basku ve sığır kuyruğu dibijin Türkiye. Sığır kuyruğu ver baskum Latini ver baskum ya sisyanji Centaur em diyorsun peygamber çiçeği peygambere ev her şey cins ev her şey kanan seryu ardi em dibijin Türkiye hamu cihan yarad ev bune çad dibijin bela bune Türkiye bela bune yani gen merkezi em dibijin gen merkezi avan evler buye çune ha gerek em zede civan cinsa juri wana em xudey derin em binherin wana zede bikin ci wana ev cihebin Emicin rey derbaz bibe, emicin mal çekirin, muzanın deprem jivani, erdha jivani dema çebu zede ciya mal çekirin. Rasta. Emicin waliyur, em bakan hatın dema, ne go em hazuyun gavra mala çekin. Jimme zaninga pers kirin. Got em ciki çedikin, ji artemerte, ji kalacığı, naha bostan içi toki em dibijin, evci toki te çekirin, daha emicin erdha jitişeki green heye. Yuçağı dibijin kabıgarın ev der acaba endemik nadir çiçeki gihaya hebe gere hinda neve yani mubkhabetin emveji zanbin ve deme başete di mesela hincaram dibijin çima işte zu çenabın khani çima zu xalas nabın magot ve salake de xalas bin de xalas demek le kolin nusal pay hene emvenaji hişmendiya beli beriya ve kolin nibin nikaran zede çekin yani ne usa kesek de behare khani yanji tokiyel bir çebike و همه چیت چکرین نینه. نینه. عرده‌جی لیکولین دکن. خاطر bitkiya nebatan jی پکتینن. بله. لگور وینا چه دکن. نه هم بیشین عرده‌جا درباز بی. آشش اسبات. بله. اویدا قهرمان ماراشی برا خدای رحمه همیه که چنا رحمه خدای جوان. اوجی ورجی داما نقش پیشا میره. نقشا خریطه دبیجین. لیدن هرن نه سری عرضه Türkiye zede embecin xeyni çiyay ağrıye ararati ağrıye cudi embecin cilo xeyni çen penc mane evni de hamu xabat awan me tamam kideci flora vejetasyon emri bejin etnobotanik servan her titwan daxisiye nam bejin ciki mal be çekirin ciki rehere ciki embecin baraj be çekirin او سر کاغذا نها دستی حکومتی دستی دولتی دهیه جو انگوری وی پیشی دیویژن نها اونی هرن
em bejin zaningaha Maraşê be ya zaningaha Diyarbakırê be ya zaningaha em bejin Malatya'ya be ev xebatkarê wir diçin divijin ve noktayı ev tiştek endemik heye gerek vira mal çedikin gerek ona em bin tohumê wan gerek em bin belê em dayne cikidin hey bunu wala çekin yani xebateke pir mezin tiştek ha Yani ev tiştekî pir hêjaya gelek kes Belê. yani min jî ev nizanî bû gelek kes jî bawer dikim vê nazanin yani dema li cihekî avahiyek jî xebatek jî barajek her çi bêyî dî tê Belê. çêkirin xebatên nebatan jî tên kirin beriyawiyan beryawê ben en salek beriyawi tê çekirin am bejin niha qayde erdhecekî tiştekî zû ev hebe îdî mecbûr tînin xarîta dinêrin nexşewan dinêr ev ve cî tiştekî mühim hebe ûra çê nakin yan jî çêkin jî ew ada wan ew cî hebin ûra devdorê digirin vira înşatê ew nakin dibijin vira na vira çêkin ew derna derhan çêkin an jî wek we got wan toxuma wan Hildin cikî din, zêdekin. din belê wisa ne Mam usta mesela ha me behsa kerenga kiriye bi vî cürê biratî jî li gelek ca kereng tunene belê Wekî kerenga tiştekî ku em bêjin li Mêrdînê mînak Belê. yan jî li Wanê li cêkî dî tiştên bi vî rengî çend cüre hene belê gereng na îro em lê binêrin hejde cure hene teze birayê me ew jî cemet xebat doktora xwe da Metin Arman ew jî ser vê peyameke Twîtaqê niha davî ew jî nêzînga çend rojeyê derxe me pirs kir me got hata we xebat ser çêkir însanê me haqa ser curê nû we dîtin hata çenda kereng got nêzînga 16-18 hene em yaz bikin îşe wara bişînin berê çend bûzanî berê yek bû yani berî ez dibêjin nêzînga 10 sal beriya niha yek hebû gundeliya tornafortî em dibêjin yek cure hebû me zanîbû ama dema xebata hat nêzînga 10 sale dixebitin zanîngahan nêzînga 18 kereng me nas kirin ha berî jî ew hebûn me çi digot me digot hemû aynî ne yek ew ne cerekî fark bê şiklê wa wek hebe Şiklê wek hebin. ku tên firotun ez bawer dikim heman cüreyê belê em tîne dikine bin mikroskopê em kulîkê wan dinêrin em toxmê wan dinêrin ji paşê teşhîsê wan datîne ha dibêjin ew cirekê din e belkî jî em bijîn moleküler ewa wan hebin xebata wan bê çêkirin belkî jî aynî derênê farklı cire be ha ama em dixebitin yani zanîngaha da niha elhamdülillah hema her şehrî zanîngahek he hemû deran birayê me dixebitin em bijin zanînga Hakkariye Şirnaqê Siirtê Wanê Bitlisê hemam dev dor em dibêjin em haj hep hev hene ewra jî edîbe xanim herbaryum em dibêjin herbaryuma da ji müze gihan e müze yani müzeye wan jî heye belê müze wan heye em tînin navê wan derdixin jiya müza me jî Türkiye'yi dijital müze jî em me çêkiriye van herbaryum em dibêjin ew ji Avrupayê Amerîkayê çabe ya me jî hê ser wan e zanîngaha me ya wan yüzüncêlê em çê dikin jûr em tînin hemû wan giha hildidin em mînakê wan dîst belê em nav kartona da nav kaxa da ew dikin datînin çiqas hez bikin niha hûn dikarin vanf.ye edutere jûr hemû temaşewanê hêja kîjan gihayê merak dikin lê binêrin navê wan e yaz kin dertê ha em çi dikin bo wan em bijin tamam xebateke me ha kiriye ji memleketê we jî ev hebin gerek hûn ser wan bixebitin ça hêja me got zûzû bak sadece Sasonê zanin em bêjin Batmanê zanin işte kereng sadece işte Geverê Çolemergê em bijin Mêrdînê Şemdînê nana wira zêde nizanin yani ça nizanin toxumê wan heye kes toxumê wan top nake ya toxum ya toxum ya mühim ew e yani em bijin însanê me zêde wê baharî top dikin xwarinekî çê dikin ya em wê naxazin em niha dibêjin gerek însanê me wan top neke çünkü nestê wan diqile çünkü hêk gerek çiçek bidin bila baldar bin ku belê bira toxum bidin bira baldar bin bira zêde bin niha em wan dibêjin gerek însanê me ji baharê top nekin em bijin çi heye
Niha dişine bazarı çiriş dibijin. Gülük dibêjin. Gulük dibijin. Beli luşe haftaya çi ji İran'ı sehev hatibun kaçak gayme luşe top kiribin nizga 2 milyona ceza var hatta birini. Yani dema ku Biravînin û bibinceyekî diş cezayê heye. cezayı permazne tabii. Yani hapis cezası dedin. Yani ne bejin giyaye mavê çibêne wisa yani Tabii. civan Ev mesela. gihaj endemik ez. Serüyan xebetin nahaj botanik bahçe me bahçe me jura wan 100. li zaningaha me emtinin vura ev pivazê wan dibin devra yibravinin wan digirin Kapıköy em dibêjin jwir gümrükê da Doğa Koruma Milli Parklar jandarma ji Meratînin em wana wira zêde dikin. Gerek em pivazê me em nebijin hani tamam hildin birin. Naha gerek insanê me ew CITES sözleşmesi em jî pê dibêjin ji wan ça bikin yek wan pivazê wan em dibêjin cîhanê bedele. Rast e. Ça dikin em bêjin safran. Safran ez varım bi İranê ne wisa. Ji me jî heye. İranê zêdettir e. Mamosta qet li Türkiye ew qasî zêde xuya nake. Çima xuyinekê kesek nizan. Niha belê serrû erdî em bêjin İran, Tanzanya ew hemû dünyayê dibidin. Ama ez bawarim em bine naskirin safrana me hê pir zêde qîmet e. Bahayê wê jî pir Belê qirama wê jî qaydê zêran e. Em dema dibêjin û hez dikin zeviya da zêra hêşîndin safranê bireşînin. Yani em hem lezinga mehek beriyan daha ji memleketê me wanê fuarek hebû. Ziraat Odasıya me hat got em çi bikin mamoste me got gerek dik tiştê baş hene insanê me ra yek û kengerê yekî safranê bine naskirin ji were bes e. Got em ça bikin me hanî ew kazek derxist em afîşî dibêjin me hanî ewna dane ew zêde kirin Belê broşîrê wan meda wan hemû nêzînga em dişine mekteba em dişine mekteba hoca we got em ça bikin wana nestê wana neqilandin me hemû ewna top kirin hanîn telebe ra medan telebe din herin zavê wan jî ceme heye em nizanin me got sivê we mekteb xelakir we zanîngeha red kir bi îşman bînin safranê zêde bikin bînin kengerê bireşînin mala xwe bisekinin, gundê xwe bisekinin, neçine şehra, xulamtiyê kesek nekin, xwe agatiya xwe bikin. Bixwe erda xwe û çandiniya Türkiye bixwe jî zêde bikin. Zêde bikin. Bo Türkiye em hemû dibêjin niha hin tiştên çima bahane Ji ber ku kêmin. kesekî naraşîne. Her kes hema top dike ji pera didê hemû naw jî zêde dikin. Yani kes naxwaze xwe biwestîne jî êdî Belê. bir alaqedar jî bêne wisa îşekî zehmet de bikenekê çandinî. Demam çine genca genç dibêjin edî bixanim em ê zêde bikin. Em ê birreşînin, em ê kara xwe bikin jî wê îdî em naçin yani tenê İstanbulê, Ankara'yê insanê me wira dixebitin nêzînga em bêjin ça dibêjin mehê 10,000, 15,000, 20,000 wira bisekine zeviyeke piçûk hebe wira bireşîne em bêjin safranê bireşîne kenger bireşîne em bêjin salepê bireşîne ewna pir qîmetin em jî dewlemendin niha hêja we got İranê zêde heye safran ez bawarim em bira zêde bikin Türkiye ser bixebite di hemû dünyayê re hemû cîhanê em dikarin safrana wan bige bikin em jî tibî ye em bêjin erda Türkiye dikarê wê naçê bike û fêdeyê wê başin. pîvaz e ça pîvaz em bêjin boxanê xwe em çê zêde dikin ya ew safran jî aynî pîvaz e datînî zêde dibe zêde tişekî naxwaze her tiştî jî cewî ye dibêje hinekî av bide me da bilindayî çi hebe çiqa bilind be ew etken made em dibêjin sekoder metabolit haqqa zêde ye haqqa zêde dibe jî bona dermana bona xwarinê haqqa baş e em jî bona ew dibêjin insanê me haqqa dewlemendin em me hêja ça got 14,000 gihane ji weka Ewropayê hemû ye em bêjin Ewropayê niha cînanê me Yunanistanê Yunanistanê heysid kulîlkê wan hene ya men 14,000 dibêjin Ême 14 ewa 800. heysidin ne hezareke niha sadece wanê nêzînga 4,000 me tespît kirine ji wan jî nêzînga 500 endemikin sadece wan
Yani ev jî demek ki em kıymet avê nizaniyan jî Belê. em nizanin ku ew giya endemîk e yan ne endemîk e hemam diçin jê dikin tişta ku herî zêde tê zanîn ev laleyên ters em bêjin. Belê. Millet wan zanê dibêjin qedexeya tu jê bike wî pir cizayekî mezin ji te re were. Em Belê. çend heba dizanin lê em piranî nizanin mamoste divêm hişmendiyê jî zêde bikinin. Belê. Zêde endemîka jî em cana ji migo em diçine cana ew pirsikin mêşê em bijin hingiv datînin Ardahanê nêzîka 3 sala mûra dixebitin bona mêşa bona hingivîn ûra dibêjin hingivê me pir qîmet. Boçi ye çiçekê me hemû endemîk in. Ya migo endemîk em xebitîn nêzîka 500 giha me tespît kir nawan da yek endemîk. Gihayê- Nafesat hebîde yektenên. Belê ew jî bona yani bona mêşan. Migo yani hûn çima wisa dibêjin hûnê ha bêjin. Bêjin ew gihayê cem heye başka cî nîne. Ew hingivê daha qîmete. Da hingivê em bêjin miksî em dibêjin. Hingivê şaxê ya wanê em bêjin ya perwarî çima pir qîmete wira em bêjin ew heye. Gûnî heye, catrî heye, zêde em bêjin tûsî heye. Hingivê wan pir qîmetin. Niha em ser wan jî dixebitin çünkü hingiv hakikaten şifa ye. Kur'an-ı Kerim'de de derbaz ben Nahl suresi wira ev çi ye Rabbi Bari Teala gotiye serri arde vahiy mekriye meşaran bixebite bivîne ha na hemû çeşit meheca god 2 milyon hene hemû bizivrin bên ser meşan ser gihane meş çatkin tinin tozlaşma hem dibêjin polinasyon hil dedin polenê wana dibine ser çiçeka ew kazanca wan ew e çiçek neslê xwe devam dike. Ewna jî bo mêşan nektar em dibêjin, polen tînin hema kara her ka jî heye. Em bêjin ser rûyê erdê em mêşa kêm bihêlin, îdî nêzîka 4 sala 5 sala îdî qıttık çêdibe, îdî tinebûn çêdibe, îdî em bêjin sêv çê nave, tabii hemû nebatat em dixwin çi hebe, ji hemû evê wan ji wan mêşane nêzîka 1 milyonê ew becek em dibêjin. Kêjan bigirî hema hemû ew çeşîdê wan cirî wana ser rûyê erdê giha zêde dikin. Helbet her tiştekî fêdeyeke wê heye yani xwe Her ji bo ke vale Hevra, nexwefandiye. belê wisa. Baş em müzikek guhdar bikin. Baş em berdewam bikin. Eyledim koç yay belinde Tanabinim Geçe heyran mı gogol sor bu ne Ezli seri çavete yorreşo belek Dıcardılar Ne'abniyem ne'abniyem للكتشت وطري لوطري كلاش كربات
رندي بربادوي بربادوي اگر این کاری حق دیگه من تشاهد به دشتو زوزان لچوکانی ساعت خوش سنگی تحرل دنیا به گلک سپاس مالتاوا سپاس دکم به ماموسته بحثا پوله ناکر evji tam dem sala polenaye و gelek insan jî ber aciz jî dibin alerjiya wan heye herkes êdî wisa dibêje bila polen xelas bibin ji bo alerjiya polena çi baş e? بله آلرژی پولن گه ماسک تا ماسک یک چاره وی اوه Yani em anca bi maske xwe biparêzin آنجا به ماسک giyayekî ku baş bê çayeke ku baş betine یا اونا گنه چای سهه نه اما چای جی گره کنترل اف کدا بخارنه کنترل حکیم دا بخارنه اونا چونکه امنا immün sistem دیوچن çünkü hem vakti polen evi alerji ve hem immün sistem vana henek zayıfe. Immün sistem hem دیوچن oksidan antioksidan denge vana heneki düşüke. Sebabı ya şey yani bizim çakaka saate ba alerji veya bxu veya bxu emnat ne magaya sebabı ya yani tıp doktoru دیوچن دیوچن maske tamışkın. Ci polen de vakti hunde çen ci alerji van heve. بس از خوشی جان آستمام ہے ازت کم قلبالغی از ماسک تاغمشتم سوا دوران تا سوا پارفوم ما سوا ابقا وقتی ما ابکی درتی می جی قلبالغ درتنی شناده ماسک دادخم yani em bêjin insanê ku alerjiya wayî polenê hebe heta ji destê ware bila bi maskê maske bê heyamê derbas bikin maske zaten Ümin doktor bana önermiştik. Göğüs doktoru gerek bana önermiştik. Çima polen awqasî zirar ede ma wisa tiştekî giyaye û em bêjin wekî demeke kurt jî hene lê çima zirar ede insana vücuta me kabul nake. Vücuta me her tiştê kabul nake. Nek vücut hene bana kabul dike çi etkisi var çi nave hene vücut evet tehdit olarak algılamıştı. Çağı dike vücut savunma sistemi ama hemen hızlı bir şekilde müdafaa ke. Tabii ki ava alerjene, ava zararlıya kete vücudu. Tişteki zarar hat. Belki tişteki faydalı veşi. Belki tişteki faydalı ama vücut veya zarar olarak dibine. Vatı zarar olarak dibine, vatı dikeve vücut karşı bir tepki de. Vatı tepki de işte emdirijen alerji. Alerji derdi ortaya. Sebep yok ki çünkü çay vana beşine evi çay ama çıksa hep nake. Yani ev kahve. İşte her baş maske parizin maske be parizin akası سوا سالها ما سوا kamerinde da gerekli hem dibinin خوی نقاشخانه خیاطی نقاشخانه چی gerek dibine özellikle yani alerjim var sürekli doktor veci ev veci maske mesela bazen hastakhane cilt keme ci ha neki boğuk ve henek zam naqaş hemen zabab keve az maske maske radikare partine تتكلم دپاریزم İnşallah bizim temaşıvanı mecbur bila ve heyami hatta desteği bu maske der baskın kuz havcı ilacına geç xo çi ilaç be feda ve hebe zarar avcı heye maske ya heri baş çavad heyama korona edeceğim parasın bağırtın ve heyam edeceğim ve Paris'e ve mamusta çima cezayı jekirin anji brina van tişten endemikem bejim van agah nebatın endemik çima qazideye yani jibo kumilet bitirse gelo an geleki bi kıymetine نبات جبر چه اوقاسی فیاتی کی زیاده درد که her dikişi em dikanım bejin bu çi Edibe Hanım daha çam hecago gerek em xode derin yani ev gihayme ev biyolojik çeşitlilik amanatı me serri arde na hamu devlet em sözleşme de bejin hamu devlet peymane imza kavitini godne em bejin eva gihan ev civikan ev masyan, işte ev kosyan, zam mühime serri ardı gerek ki devlet hebe gerek ji xudan deri gerek neslan nakle. Na hazar nesit haşti da hamu devlet da ev xud dexist. Retta tabuk em dibijin. Kitabi xuni sor. Yani ev çiye kijan ev cüre ketiye bin tehdidi bin tehlike da neslan hindik maya rat bebe جبونا وان كاتيجوريك شكرين. أما جي يك كاتيجوري أن الزور
X kategorisi diyeceğim megu. Ji Türkiye'yi danzde gihan, çiçek, nahan nesli olan em divijin X kategorisi henda Yani em tkarın minak bedin. Mesela ki yek jê tkare bêjim am ki jan giyawın da buye. Belê yek giha em bêjin wanê jî heye sedum ji kela wanê da berê hebû niha ew başka cî nîbû sedum barukem yani yanlış nebe sedum album belê berê zêde bû kela wanê hakka insan hatin çûn dema çinekelê digerin. Tabii. Yani her yek ev bike dest bavê jî da jê bike îdik kelê da yek ew namîne. Halas. Niha ew ciyê qeyda wan hebû em diçin lê dinêrin ha nîne. Duniyê başka ciyekî jî nîbû. Ew îdî ret bû. Ser rû erdê îdî yek nimûne me ret bûbû. Niha ji heywana zêde xebata pir hat çêkirin örnekekî misalekî jî bidin. Niha em bêjin ceylan. Gazal. Rahaya em bêjin Gazal. belê xezalê. Zêde hin ew mabûn hindik yek jî em bicûm kelaynak. Ew hatî xebatê ser ewan çêkirin hey zêde kirin yek jî panda. Ew hebûn neslê wana hindik mabûn ser rû erdê de pênc heb mabûn. Ew ew kategorîsê em dicin. EW ew niha em ça dikin hemû dewlet dest dine hev divêjin gerek em wana bine zêde kirin. Em zêde nekin neslê wana da dibin. Niha Türkiye'yi nezinga deh cins, deh cure hebin ser rû erdê başka memleketî tune. Em bêjin Avustralyayê nezinga em bêjin di sid familya yani malbat em bêjin hene zêde em bêjin ew ji bûra endemikin îşî wan daha zor e. Çünkü familya zêde cins hene jêde cure hene yani tür em dibêjin ew tür her yek gerek ew devlet wana zêde bikin neslê wana gerek ser rû erdê hinda nebe. Peki em ça bikin em dibêjin yek insanê me gerek gundan bin şehra bin em wana bine naskirin. Belê. Niha ji bo na îro ez teşekkürê ji we re dikin TRT Kurdî niha hemû temaşanên wan re me endemîk çine zêde gihay Em dizanin. em bizanbin yek jî ew endemîkana başka cî nînin. Em bêjin yek endemîk me tespît kiribû çiyayê Artosê yek jî seriya miksê em jî dicin krapît geçidî ji wir me dî ciya dîtibû Fritere imperialist ew jî eqrebayê ew ye. Yani van lale yani. Belê ters tane guldaxwîna ne ew jî aynî ew Fritere imperialist ew jî Fritere minima. Minima me dî ciya dîtin heta niha me dî ciya. Em bêjin ew ra tişek hebe şewatek hebe tişek hebe ew minima cîk wira jî hinda be yek jî ew din hinda be ha îdî gerek em wana cîkî ça bikin baxçê xwe da niha baxçê zanînga heme botanik bahçesi em dibêjin em me wira teqîb wan dikin em tînî wana zêde dikin. Hatta ju. Yani di cure Edibe Hanım korma em dibêjin heye yek cî xwin gerek yek jî kurbetiyê. Kurbetiyê da em tînî baxça da datînin ji wan ek sütü korma em dibêjin yek jî cî wan xwe be în sütü. Ça em bînin xebata xwin Çoğu em zarokekî xwe bidin malbateke din ne? belê wisa ne Gerek pejwan hebin yani. Elî haj bi ha çiqa xwedî derê ew jî çekî ew e. Na em ser bila ceme Gülistan me çekiriye ji wanê hin zînga kele wanê bekî hûn hatibin bibînin yek jî zanîngeha me Gülistanekî ji wir çêkir niha ji Tirkiyeyê herema me nêzînga tu bêje çil gul em jê da dibin roza şîlan şîlanik mazûr em çeşîdî wan curê wan hemû me top kirine jihanînê me wan wira daniye. Mesela hal fetiyem ama stetedi. Belê gula reş dibêjim belê. Gula reş tenê li wir hene. Belê wisa. Tam li dünya cekî dî hene tunene belki hûn baştir zanibin. Belê. Ev ji bo Türkiye tiştekî endemîk e ne wisa? Belê. Yani gula reş ji wir em bêjin gula spî Silopiyê ew jî gulê wan ji pir xweş in. Na her gul em bêjin gula Ispartayê gula Muhamediyê em dibêjin ya gula Şamê heye roza Damascenus û ji wir. Yani hemû gulê hatî em berav kiriye
mehaniye jî bağı me baxçe me daniye yekî Ispartayê. Zanîngeha Süleyman Demirel ji Ispartayê jî ji wanê zanîngeha me di ciya ew gula zêde dikin. Ha sibê em bêjin kêm bûn ser rû erdê cîkî yek hinda bû em dikarin ji wana bibin daynivir. Ji Niha- cûnê zêde bikin. Belê, niha em bêjin Roza Pisiformis em dibêjin. Roza Pisiformis gula ew ye Xoşabê. Xoşab zanim nêzîngê ew ê Gurpınarê cîkî kelaka pir mezin jî hewir. Dema em çûn me lê nihêrî dîwarekî da qehwekî da me ça xwar hêca we ça xalis bira ew kir. Ew cî ça me xwar me lê nihêrî qehweyê da uzelikek. Uzelik hûn zanin pê ewa tê çêkirin. Wekî tiştên xemla xaniya çê. Belê, xaniya dar da dikin uzelik ji bo nezerê, belê, bo nezerê ew peganım harmal em dibêjî uzelik hej bê çêtkin. Hemû her cî wisa melenir ew pê şîlana hatî çêkirin. Me got pê çi çêkiriye? Got me ewa pê Roza Pisiformis ji em dibêjin gula Xoşabê me pê wan çêkiriye. Me lê nihêrî li bê wan zaf biçûkin demo heş dibin qaydê eyn tibilê dibnihêrî dibêjî sanki ew jî uzelik e. Bo mala da datînin belê. Niha em dibêjin ew tiştekî endemîk. Yani tu bînî pê wan uzelika çêkî îdî nesta wan diqele. Rast e. Ha. Millet çî çav hev dike ji xwe. Her de ev dikin top dikin ha. Em çi dibêjin me got gerek hûn zêde bikin. Niha me hem Xoşabê ji hem wanê hem cî em çi dibêjin em hev dera wan gula jî zêde dikin. Ha demek ki insanê me gerek her zanînga çi memleketê wan hebin wana bine zêde kirin. Yek jî em bêjin ça topkirina wan em bêjin qedeqeye gerek insanê me ji meytava gundan kolana her derî wana bine naskirin. Niha em bêjin hêca me got ça got ew pîvaz hebin lûşe top dikin nêzînga çikasî. Nêzînga dibêje 20 torbe. Ew torbe pir mezin diravînê memleketê me derdixistin. İdî niha xwedan derketin îdî kesekî ji Îranê nay nabe. Ew ji ber vê yekê jî cezayê zêde başin ne? Belê 2 milyon 3 milyon nêzînga ceza wan pir didin. Her de ceza wan zêde dibin. İnsan îdî dibêje ha em destê xwe nanê. Niha guldexûn jî ters alem dibêjin ya belê zaf top dikirin. Niha dinhêrî kesek top nake. Çünkü ew hey topkirina wan nestî wana diqilîn. Ha hem xebata me zanîngeha ji meytava em diçin ji Millî Eğitimê tev nêzînga înî ew îniya derbas bû em çûne wira erek lisesiye heye ji wanê me hem kariyer em dibêjin meslek me nîşanî wan dan gencara hem jî me got haqqa dewlemendin em wan giha gerek hûn xulan derênê gerek hûn wana zêde bikin gerek hûn wan nas bikin dê wan bavê wan ra jî em anketa çê dikin Edîbe xanim em dibêjin herin hîn bin ka navê giha çi ye hûn kêjan giha dikine derman belê hûn kêjan dikine derman hûn kêjana xwarin we xanê çê dikin hûn kêjana boya çê dikin belê hûn zanin xalîçara em bêjin bona gora bona ewa em bêjin boya dibêjin. kök boya mesela runas em bêjin rengekî pir xweş yê sor jî tê çêkirin em bêjin hemû tarîxê heta niha çivît otê em dibêje ra dibêjin çivît ew jî boyaxa şîn jî tê hêldan kirin gerek em wana jî zêde bikin ekonomî em bêjin sanayî jî wana insanê me zêde bikin kar bînin. Demê ji her warî fêdeya wê heye. Hem welatê me re hem aboriya me re hem ji tiştê ku em bi kar tînin re wê gelekî bi fêde bînin. Belê wisa me. Başê mamoste em ji bo koxekê bêjin yani küreke ku hûn tavsiye bikin millet bila kîjan çayan jî tiştekî ku çê bikin baş e lewra koxek êdî nema diçe dimîne li ser me. Rast e. Seva kohukê em ê bînin tevr dibêjin turp. Evet tabii. Reş dibe, sor dibe, fark nake. Em ê bînin wê tevrê avê dexin, avê süzmüşkin. Mevatê süzmüşkin hakîqî bal, qaşiqekî hakîqî yemek qaşiqî. Hakîqî bal em ê qarıştırmışkin. Em ê özellikle sevê aç qarınla
Yani Em- emrinde bugün mesela avave derxin. Aynı Nefse. fark naka siz mişkin ben rende Yani bir şekilde ki avave iş berku derxin divim rinde bugün. Bu özellikle parçacı hengiv bugün. eri piştivi ise emi binin kase Mast. nakmasna kase evk kase pekmez Dimiz. dimiz kase dimiz emi hatta nevi kase dimiz tekne da pişti dimiz emi binin hakkı zeytinyağı yemek kaşık zeytinyağı tekne na emi savi çeyrek limon ama özellikle sava zara zavrında قاعدين مقدر حاسس دبان سوي نيرو ايواري Jargi دميدا bejin dimiz ya zeyt. Evet, zeytinyağı ama hep koy zaf ziden ne vakti zaf zide bu rahatsız ki. Nil kase zeytin demiz yek yemek kaşığı Gerçek karne. gerçek zeytinyağı O çeyrek limon. Nasıl? Çeyrek limon emi sıkmış na Bık beşnenav. Tevdi hevdikin. hevken mevkisne şunatı piştivi sivi nivdo evari. İnşallah öyle be şifa. Emi yeki evkin bu konu sürekli yekşi seva evki seva yüksürü mast yekşi sarımsak. Emi sarımsak. Sir umast en bekin avhe. Sir emirin ezmişkin. Pişti tane mast. Özellikle sivi şevaki pişti kahvaltıcıydı be. Yani midem rahatsız. Behincimen ayı. Zeki. Dediye meherine işe meherine av insanlar. Ama sarımsak kan devişin ya hamuk cidden hamuk cidden antibiyotik. Ne Ama sabah öksürüğü zavrını kesmişti. Ve demem evari bakın ne yapıyor mesela pişti Evet, farlı evet. yani jiberi yarazan. Ya belki midem rahatsız kasavi devişin. Önek cana Eko mida preskrek dedi ne be? Sir cana mide rahatsız dikeş yani emri midem belki rahatsız belki yapmakin. Ama mert piştiğin saatteki piştiğini bıxu baştı be evarıcdı be mevzat binavi millet taraf rahatsızdı be. Jiberi mi got yani dem amli mali bin yani roja komnaçin iş betlana yaxada. Em bakın vakku baştırdı be. Başladı be. Neyse mesela bejin ne başa. یک میلی تشک بگوتا فبزی کجای من بس کنگری کرد کنگر قواویش دی چی کرنی اما قواویشی سوا ورتیگوی زورنده اما نخواشی ورتیگو قواوی بخونه زر فایده میگه چه فبزی ویتیلیگو Beli. Vitiligo. Beli beli. ویتیلیگو Vitiligo. فبزی کجا دارن زانه به کریم که بیشی Ema olsa me veqa huşku peyda bik. Beli. Na. Ancam jwa bistinin. Eri. Dem söze jwa bistinin. Na. Pır hoşkir. Devam çüne gunda persikin. Mumpi çi kejan nakhaşi derbazkin. Ça xalisi brago. Çen ciya me perskir go em kahva kengeri bu vitiligoyu em evdikin. Yani Duhwe. le dokun an le. Beri nana duhwe dukun. Ça kahva çetikin aynı vusa ya menengiçi ya kahva Türkam dibijin ya Türk kahvesi. Aynı vusacı kahva kengeri çetikin. Yuve kahve seve evari. Di fincana ve dema ve dukun. Evavici krema tavici le dikhin. İdi evhed sekine zede nave. Hedi ci derbaz be. Ez barım gelek keşfi yeke ve sude var bugün. Gerek bu sabıkın hayzide bu naha serri ardı emderin Türkiye'ci emdema şehir digerin belki kim bun naha usta zede bu ye vitiligo naha muzanın dermanı hiç nine serri ardı kesik çelcem doktor da bijin jibo stresi bu ye yo tezde zaruk veçi stres o ye jibo zaruk al izlertin Belki de stres. beli hamut çiçek emicin doktor ne zaben de Ekrem ama musta u yekşi ev birov u vitiligo dermanı vantine mkhab. beli vitiligo me çıka perskriye de hamu ısan dibijin me dema kahva havan dezinga çıl roji dema ça xalis beygo binin 15 roja vakın 5 roja gerek arı bedin بیشتر داره بده. برای وجود ما خود توپ که مثلا چای همو چای وجی کور وجی چه وجی. امی 15 روزه دوام کن. سوا وجود ما خود راحت و زنده تا بسنه. امی 5 روزه آره بنی. بیشتر 5 روزه جا که امی 15 روزه دوام کن. مهک تمام کن. مثلا دیدی که حتی işte امی چای حتی مهکی بخو. و اوی کوری حتی مهکی دوام کن. اما مهکی تی روزی sürekli de اوی بینی بخوی وجود را ضراره. گره من 15 روزه بخو 5 روزه آره بده جا که 15 روزه دام که. شو کوفیده. یک جیب کنگر هم C ویتامین اورانوی yüksek یک آنتی اکسیدانت یعنی وجود savunma sistemi vücut damada
ویرا جی و زعبن پر بحثا کرنگا کرفیت وی زیدنه به Gerek مامسته beli gerek sabe çünkü ciki memlekete از gidecek بارم zede بنیشته be وی جی هیه نه beli ben işçi şeydi ben. بری دایکا دگم Ben işte spi çi zede nezinga Sivas'ı em bejin bu mıntıkayı zede çedibin cemeci heye ama insan emez zede yemek yavan çedikin işte teze çerezü ترشیه وی هیه بله. ناف سواره ده دقلینه بله. اجی پرجی حزدک مجبور Uji per hazkin. Beli. Hamu قهوه اوی memleket. من زانی بو Beli hem kahve hem çerezi. Na ya annem hem çereze. Na kengerci ha وکی gerek کاجوی ام بیشن ام تکارم بیشن چاوا کاجولو ولاتن دنگل بله کتاب زیده. دنگ و بهایه Beli. ابجی جوره کی چرزه میه ام تکارم Beli. بی Na ki zede dixwazani zaten demma perskin evni toptikin difruşin dijin na Katar Suudi Arabistan yek jî Birleşik Arap Emirliği yani evna dikirin. حیران جمع- جا ولات ما فيه ده ببینه نه İnsanı merkezek jî nizane. Ha bir de em haber dedin. Dama toptikin emecin geveri şemdinan dereciki uratı toptikin ama difruşne devra. Devra velat da hem dikirin ama cemme kesek nizane. Na meytevi dama zaningeye milleti ziyaret ama hem haberdin. Ez idi fendaka guzat çek namavan. Ez kengerdim beçan dünya çiye nizane. Ha yani gerek himi bin دویم بدن ناساندن hem hin naskerin نوسا امشي زانبن hem zedekirin beli hem naskerin hiç çago yek ji ev heye ji antioksidan, antimikrobiyal, antibakteriyel yani hamu nakhaşiya raji pir Tevrinde. başe yani باشه yani yani. derman embici. İşte Mamus da onu ebbkin saya TRT Kürdi Beli. sana Nevin Hanım'ı ve saya ve da milleti naz bike ki peş şifa bölüne. Eri milleti yabancı dıxu emna xunu çünkü nizanın. İnşallah bir piştivi şunatı İnşallah. milleti daha naz bike. İnşallah ماموس He daha يعني rınette. بين نهال ولات ما نايفروت نوسا Daha sadece velatı ve top dikin difruşu devra. Na emçi düvecin emcin devren hindiri velat. Çayca mego çakaçak. Cana yani dişine devra Suriye ve Irak'e İran'a hem dokun. Cavura emcin çakaçak. Yani yorum etti em muarrat يعني bejin. ام بيجي çay İtalya Çay tali beli usana. Daha memleketime hişindi be zede. Daha bejin serriyo ardı Nakşivan'dan heri İran'ı heye. Emcin Suriye'yi Ürdün'ü yekci Türkiye'ye zede. Ama emcin Türkiye'yi milyonu yek zanın. Zede hamu devra. İşte برنامه ما به هر kes جوا بنا بپرسید Emi peppersin. بصاحبتیش بو ویتیله گو و بیجن کا قهوه کرنگا مشکو پیدا بکن Beli. Hem buna xarnavajı pir baş. Emcin insanı men bejin kahve ve nedit binin çerezi vahanın dest van hebben و çerezi ve xarı aynı tesir edike. قهوه بروا خوار بو ما مستد تدي بله. عاليه ما برو زحفن Beli. Beli. قهوه بروا جي طعمه كبر جدا بو يعني أوجبه. شبان قهوه يدي پر جدا بو تخمين دكم کرنگا جوا Daha zede be. Beli usana. ای باشه موزیک گهداری بکن ویدمی Bejim Daviye Hefti ادیتوری ما editörü ve Abdülhakim Dıkhast. داخازا ادیتوری ما دوجی ما الگاجیه گود پرجی بله. حسکریه بله. ام جی وی سترانه اشتره دشین بله. کرم که القاجية ولا من القاجية القاجية ولا من القاجية الرما وظلمة في دورة أزرازيو ولم دردو درد
ما وردوي اررما واتو ظالما بيدورا ازرازيو ولمني دردو دردو درد تو زر ما وردوي Dert perskena derde yari Tsekena perse sari Dert perskena derde yari Tsekena perse sari Erremu vakı beşime Tasadina mare kerda tari Uylemne derdo derdo Derdi to zerre maverdo Erremu vakı beşime Tasadina mare kerda tari Uylemne derdo derdo Derdi to zerre maverdo ساعتا خوش دنگی تهرل دنیوی مالاتا و باشه از چند پیام بردوام بکن پاشی می صحبت آخو بردوام بکن مرحبا گوتیه دی بخانم جیته و میوانیته و هنرمند و همیان اسپیروز دکم گوتیه مجارک هم پیم مجول دبن جی تندرستی هم مروان را گلکی گرینگه لحتان هم چای آخوا غلط چکریه هم سپاس کنج با ماموستیمه محیطین اوراک شاندیه هم جی سلاف خوشتر دشینن مالاتا آواز بیجیم سلاف جوره گوتیه هم هر هفته لوه تماشه دکن گوتیه دایک ناوی دایکا من بسنایه الفانیج مره شاندیه گوتیه گرک سلاوا دشین اجی گرک سلاوا دایکا تر دشینم سرسرا سر چاوا مرحبا ایدی بخانم و شانا و گلک باشه پرسه که من های گوتیه کرنگ گوتیه قحوه کرنگی امی چاب هیدا بکن بلیر مجی جو پرس کر ماموسته دبی گلو سیسی کاویز بیجمان گوتیه بله. بیردکتی بیجن یا جوه ته چکرین یا نه بله بله نه ایرو ام بیجن همو مملکت مهیه yalnızca derece ki mehiyet bira ev difroşe ya dikarin jwan ra pers bikin piştivici programa ev ki dixwaze em bijin bikene internet eja بلش بنویسن be mehiyet es محیط اس beli ev birayme سپارش واوی زیده ببینه zede bikin bira ev derece ki ev dikabetin ser naha em çadikin em jî dema memleketê me em dibêjin colemergî bigire hettanî Dersimê hettanî Erzincanî wan dera zêde ye Bingölê ama tikes nizane بلا ملت زانه بیش Bira و her توی naz شیره bikin علاقدار ببی belê zev em bêjin piştî dime şunda sême şunda dema zêde germ dibe toxumê wan digire diçin hemekî biraşînin destê xwe bikin top bikin hiç bikin ew jê re dibin meyve nav hindirî te jî qaydê qabaq çekirdeği qaydê ew çekirdek de hemû çi hebin hindirî wan da dendkê wan da danê wan hene yî wana hildin aynı qahwayê ev bikin bikutin dema kutan îdî digne qahwe ادید کارش خوره چنگ وکی یا کزوانا belê aynı kîzwanê aynı kîzwan kîzwan jî pir xweş e یا کزوانا جی پر هجایه belê hemû tê çêkirin niha اما از تشتک جو پرسه مثلا عالیه ما حساسو کنه نظام به کردی حساسو کم دبیجن belê ترکیه وی چتی اوتو دبیجن ne az baş nizanım yani Çeti rasta otu. ne rasta e خوش belê مثلا کرته وک وقت لبیویجی yani زیاده پیوتر و ستریه ویجی هنه belê لبر یا پرانی چه دبی belê تحله لدم اوسط عرضي وان وتشتكي بتدبي او قابو قويز بيجم ار قاشولا تحت جدتشي ونرم دبي طعم كبر خوش شي دبي هيش كي دبي وك وك عرضي وتشي دكن وك belê خرنوفي بيتشك خرنوفي. بيتشوكه
بله طعمه بچکو که خرنوفه از بارم گله کشی حساسو که زانن تقمین آمد حساس بو چیه بو چه دودکن ولا از نظانم شو بو چی لوان درا موک چرس دخوار از جان بیجم مملكت مردینه مردینه. لديار بكريجي هي لشرنقجي هي لقلك جان هي بله يعني تبي زاروكاتي ده ما ونادخل حساس مثلا ها لسر انترنت مهنك لكولين كل جاي جديد تونه ديار بكري مديتي يعني هي بله مردینه هي لوان عادية بيتر هي قالوا لكولين بلكي وكريه بلكي جون ببينوا والناس بكن بله ببینم بيكو همون کلیکا احتمالك اوجي اندميك بلي جاي جديد ما نديت يا قالك هالشي نزانن بله ام کلیکا ببینم ناز بکن اذا وقتی بيشتي برنامج شاني وبك ام لبنيرن ان شاء الله حساس تشتكوا صا يعني هن تشتهنا براسيل وي باجارينا بلا بله. نقلينا نوسا مو بيجي یک از وی بیجم جزره بوتان ام خبتین جزره دا او همو انسان میورا جزره مگو شهر نوح چاورا ام دو بیجین یا مگو acaba tarihi hatta naha giha kijan evd kirin xarın ve xarın şey buye me cizre neziga de sala telebeki me master xuj vur kir em çun hatin ev der gelme uzanın pir gelme vurajı me zaftişti tespit kirin ya me ktevavan nahan me derxistiye em ser dixabetin حساسوك وراتي فكره من ينزل ناهي يعني هيك بالتركي كسك شو ناوي حساسوك زانم بي ونجمره بنويسن ازج مع مستر بيجم اجي نزانم لورا بله تركيا ويتشي اجي نزانم مع مستر يا راس لورا اللي جاي كدي ما نديتيه بله daha zaf işte belki endemik be çünkü işte endemik uci emecin vrava nedit be vani me nedit be ciki nedit be belki insan emeci zede hoş zanın daha uğra metşeki hadit dende friş دند فريش جماجي هي bu drana muzanın eri evdikin şah falan heye uğra şah falan yekci mezede evvan dara tişteki diti bu hatta ninaha jikamişa beri ma evçedikirin yani bona hayvana bijin bona dev doğru evari zavgem dibe ser malan çit çedikirin çit bejboy ev gihana arundu donax endibijin giha ki qaymuşa ki pir bilende beli mes ev jur heye cikedinine başka zede ha Süreci ne biya الجزيره جيت دي تختنا ما بله. جديلا بردي وان چيدكن daha zede لسر تخت وينا راستكن ولبري رادزن pe evnaji pe ava çedikin pe kevra çedikin çide ve jiwanra çeki antikaya hajde kevra çedikin jiwan çika bejin dev doğru xo evdikin bona gelmeser mala radzin beli jimerdini ev daranat zedene ev çika jera embejin arundudun aksıcı bilimsel nabevi embejin ve mintıka he cigerm vakidinine ev şah falan he bu mergo vurazede toptikin ha embejin İtalya'yı zafciya toptikin ev salamur avan dokun ev tişteki zaf bahaya zav devlemende memleketi meji jera Türkiye divizyon Kaparis راسته كاباري اللي مدينه ترشيا ويجي كذا ترشيني بلي حتى انا هاجي مقت قيمت ند داي ما نزاني بو مثلا نزي سي 4 ساله از دبين ملت هدي بيجي اف بفيديه فايده هدي توبتكن دوكن Kapari tişeki zavra mühime yekji memleketi me tezze evji siyabo yani divizyon beli xinci mirini hamut tiştara şifaya siyabo toptikin bona zafa nakhaşyara insan emet salamura çetkin dikne dolabı naf peniraji ki datinin beli naha insan emet hey zaman derbaz me idi teni hamut teni nas kirin dibin xarnaxun ve xarnaxun dibijin em wana hey zede bikin çünkü dibijin vücuda mera şifaya edi beter em ji ilaca dur kedin beri xodedin giyayan ev ji dibe karê mamosteyê min mamoste ji bo dongirtina gezeb araş ez bêjim tedî em waqas xwarina hez dikin hinekî jî zirarê dine vücudê xwe ji bo wêna kureke çawa wan dikarin ji me re behs bikin gezeb vücuda me re en organê me mezin gezeb e em wextê ilacekî bixwînê tiştekî bixwînê heta nîne çek gezebê naşe cî dinê پیچید چه گذبه گذب دینه اف ضرری و چه توپ تکه بیشتری برای وجود ده فایده حتی نه چه گذب نه بعد بیشتر گذب ما استیس هم نان دخونه امک دونه گذب رون هموگی توپ تکه وقتی رون توپ کرد گذب زمان لا زفت خوابته اوشی لید خه گذب تحریبات که ایت سوابه کرامه امی بینین
20-25 dal maydanoz. Em kesinlikle bir kere ek nakın. Desta. Em desta. Rın binir biqatine tıknandırı blendiri. Piştivi 8 ya da de yaban mersini. Ev sorun. Kati aktardığı jihene mutayda der foşen. Evi em tıknan avda. Em piştivi jibini limoneki. Limoneki rın sıkmışken nevi belki beşin ya limon ça li xemidam mahkal şeksa belki Asit avi heye. İşte yaban mersini ليدخل أستا الليمون تكوجه. وقت دخون شيرين هناك ما يخوشه هناك شيرين هناك ترش أما بيت هندري بلاندري أم دقيقة كده يك دقيقة ويا دقيقة ويا 3 دقيقة أم تنين بلاندري ده döndürmüştük. Ama hemen maydanoz هناك bir bune. Vana belki 2 dakika 3 dakika niye em hatta rağmen. Yani emok avi bikin değil mi sa? Yani vakti demem mehur Hem ki. limonu sıkmışken avi tıknen avda. Ama ye ki hastıkin şey enginar he. Enginar soğuk sıkım he. Yandırı bahara da derfoşun. Niv iskanji enginar suyu em tıknen avda. Blendri de bardak ji em yek bardak ji av tıknen da. Yek bardak av blendri blendri de blendri bikrin. Fakat dakika em çevirmişken pişti em peşi avı bkhone پشتیویجی پوساوی یا می پوساوی بخونه پشتی آوی بخونه امی حتما 15 روزه دوام کن پشتی 15 روزه شنداتر امی بینی 5 روزه آره بینی امی 15 روزه جاک دوام کن اوا کرا سالی 6 ماه جاکیه یانجی سالی جاکیه yani her mez bir kure bikim ev şey zarar. Sağlı carek andı. Sağlı carek yandı cara. Lide xayb ki temiz ke ten havz tanış bu hatten ev kırın. Van razaf ev bu fayda ki muxuş az خوش şaş macak az ev kure. Yani serisi bir birçiyem. Serisi bir çi çünkü mevcut ama hamuk metabolik riya hamuk ve kirine ya. Rastı. Karaciğer diyeceğim ya karaciğer em çe bخونه hatta uğramış karaciğeri ne ve ناچه وجدامه علاج وجی تشتی اک وجی تی بارساقا دچه قراجیت نه ayıklamıştı ki zararı kişi helde de ye faydalı düşünebilirdi. Aslında ev kame çöp devcin ya çöp kamyonu vücut de karaciğere. Şeberu de ben pakış bikin hıncara nasıl? Çünkü karaciğer nimi belki ye böbrek ona ne ki kanca diyaliz miyaliz şansı ona heye. Ama karaciğer çi şanslı ne? Rastı. İn başı inşallah millet şefeyi bigre. İnşallah. Hani fi kangül jibatmani slav şandına gotiyeştere jiv mevani tere u şünermen tere slava dişyenim agahiye ve geleki bi kıymetin gotiye. Eci spastkim malavava. Mamuste temaşabana kemin nevisan diye de böyle Erzurum ettişteki navi ve çitbijin hevajo. Havaju. Kusan nevisan diye. Jibo mide de beje pir başa em jibo ve bikartinin. Mamuste med ser bekari çi beje gelun zanın ve nan zanın. Belli. Havaju pir kıymete bilimsel jeradivijin Alkan Orientalis Türkiye jeradivijin havacıva otu. Havacıva kurmancı havaju. Esqat nazanı mamuste. Zav mühime belli kudervan acaba Erzurumani. Kokavan yancı evan çağ bikartinin. Tamam on çağ bikartinin köka ve am pelevej mirabin visi az ejma mustafa persim inşallah. Te xwarini hatta naha em bejin iblis sina bigre hatta naha havaju tşeki pirme ser xawata pir zedem xavetine naha jî telebekî me ser dixebite ew ji bo çi zanî ew zarî wan nabin dibêjî wan dixwin henekî belli ew dibe bo zarî wan bêçêbin. Belli. Leverji jmir gotiye jibo pençeşera mide kansera mide em bikartinin. Henek dibêjin bona pençeşerî niha me ser pençeşêra nêzinga mehek dime beriya niha çavreşk em dibêjin. Çavreşk gihakî pir entikaya yan zem hey ser dixebitin. Nahê ne qediye dema qediya em insanê me ra ji merivê me ra hemû em çi hîm dibin ji insanê me em ser dixebitin başı em dibêjin vî işê re baş e ne baş e. Xwanûn berî niha insanê me çi gerek xwe serê xwe nexwe. Hemû tişta. Hin tiştene dibe ku zirar be. Belê yani tiştekî wisa feyda wê hebe gerek zirarî ne de cîkîdin. Niha em bêjin insan tişek wisa Rabbi Barî Teala wisa endika haniye ser rûyê erdê em bêjin bo çava em bêjin bo linga bo cîgerî bo ku hebe ji qalbê meriv bigre hettanî vücudu me hemiya
tiştekî zerarê ne de gerek ewan bu waxin ew jî hindik be yani zêde na gerek ji doktor çi dibêjin gotina doktora niha nêzînga 20-30 sala em dixebitin însanê me re em hîm dibin bona pençeşêrê bona em bêjin nexaçî zefan me derxistine ama em niha ji cem wan nikarin bêjin Rastı. boçiye em hê ser bixebitin Zirarı biz yöküne ambin peyde karawê zêde be karawê zirarê wî em hîç zirarê yek tişekî jî hebe em nikarin xeberdanî bidin Rastı. em ne xeber nadin ha dema çünkü em bawarin nexaşxanê me hene elhamdülillah memleketê me dema însanê me jî heta niha pir kültüreke pir mezin e jî em diyên etnobotanîk em jî îblî sîna bigire heta niha zaf wan serxebitîne kara wan zêde bêjin kêjan giya hebe em kitêbê wan jî derdixin em hêdî hêdî yaz dikin yalnız ya mühim ew e gerek insanê me nexweşa xwe pirrin bizan be yek jî çi dibîze gerek nexwe Rastı. gerek pirs bike gerek hîn be Zana bepirsin. yez dane pirs bikin belê em bijin çine cem axtara dema însanekî xwedî nîşane de nexweşiyekê pir mezin hebe î hema çi hebe dibêje ez wî bixwim wî bixwim Ew jî bêhtir zirarê dedi. zirara pir mezin e gerek hîn bibe em gerek ser bixebitin henes cem zanîngehan niha kitêbe de em bijin hava jû ser hatiye xebatî saxat nêzînga ser pirtûk hene ji wan em zanin çiqa baş e çiqa ne baş e xeraba wî zirara wî zanin. berê em zanin ha bu wî temaşawanê me hêjar em dibêjin giha belî zaf pir başin em bêjin mesela karî karî hene em bêjin giha karî yek ji ayrî ciraye niha dema top bikin bixwin jare Cemmed bekardî mamoste. Belê. Em jî bikardînin wek te got baş bi xwe dişon Belê. ve zehra wê jê davêjin paşê dixwe. avzelkê dikin ne wisa Evet. niha yê nizanbin goyx bibîze bêje karî baş e em ê pê bixwin hema dema xarin bê îdî yek carî tê xarin dema xwedî nîşane de zarok bixin yêdî bixin ne baş e Zehra wê bi derdikeve Belê rastı. bona em bijin temaşawanê me hêjara belê memleketê me zav dewlemend e ji gihan kariyan hemû tiştan gerek em bizanbin em nas bikin em bijin vê mehê derbazê ew karî dibêjin ya mantar ji mantara karî ji ew tiştekî zav ciraydinê nev gihane ji wana jî em bijin însanê me top dikin dema dişine çiya vaniya Kumekan kubark dedî têne gotin û Belê. ê baş jî hene xerab jî bi yê zehra xirab ji hene zehîrlî hene dema tê xwarin xwedî nîşane de zafê wan gelek jiyana xwe dest kesî. didin gerek nas bikin ya işte me bîstiye ve işte kariye ez ê wexim yemekewî çêkim ez ê biqelînim nabe gerek nas bikin hey dûyî bixwin Belê. Emin Ceyhan nivîsand bû ji me re mamoste dibêje em koka wê bikardînin. koka wê belê Hevajo ji bo hevajo me got. Qenebê ew demek koka wê bikardînin ev jî ji me re got baş e ne sa? baş e belê em zêde jî tiştê kokê tê çêkirin em jî naxwazin bo çima koka wî jî diqele Wê demek bi baldarî bin ji kerema xwe. gerek hemaş pê hebin zêde jî ew nekin Baş e. top nekin belê tek eklemiş ki bizi koyun mamoste. Elbet kerem bikin. Gerek men vakti em baharatçı yemek koyucu vakti em bitkiya çay vana halde gel son kullanma tarihi van jibine yerin. Tabii ew jî rast Çünkü raf emri vana jî yek salı ziyettir da raf emri vana kalıstı be. Êdî feydeya wê namîne ne wisa? belê Mamoste me behsa hesa sûkê kiriya temaşebanekî min nivîsandiye dibe şiklê wê ji mir şandiye ji xwe ez dizanim zê paşê şanî mamoste bikim ji bo îshalê gotiye em bikardînin. bu ishalê Demek ki baş e dibe ku ji bo wê baş e. yani ishalê dibire yan ishalê zêde dikin ha qabızlık Texmîna min ji bo îshalê dibirê ez Dibirê. wisa texmîn dikim e. he Dibe tê hişkirin û tê hêran û ji bo îshalê tê bi derman bikar anîn wisa Belê. nivîsandiye ji me re mamoste. Ji bo Profesör Doktor Fevzi mamoste û ekîba wî gelekî spas dikim gotiye. Ji bo di biharê de gerek derdikevin zirarê didê yan na dikarî behsa bê bikim me pir behsa kirin kakir ji xwe mamoste li ser sek. belê belê Neyse. gerek baharî top nekin Dibe çünkü zirara pir mezin baharî ye mamoste dibe fêdeya wê aboriyê salê li Hakkariye Colemergê 4 milyon dolar e. Rast e ew qasî zêde zêde belê belê qasî zêde rastî jî. belê
ای باشه چند پیامدی بردوام بکم مرحبا گوتیه جمره پروسوپیس از شاش نخوینم ماموسته ناوی لاتینی جمره شاندیه پروسوپیس فارجا دبی وساطه گوتن جبو حساسو که حساسو که اه. بله از زانم اه. من ناسکر او نهام تزه سر دخبتن تزه ترکی جراجن demir otu ya ne var? والله اسقط تركيا نزار بله. ما مستا قوتي دنا ملت تجي جبو نخوشن شكر ديابيتيك تي بكار انين چاياوي تي چيكرن دما چاياوي تي بخوارنجي او برينه نخوشن شكر زور حتنا بنيام بله. قوتي بكيري ويتي وك مرهمه جي تي بكار انين هر وهاج بو تانسيون داخجي فيدياوي هي تماشاوانه که منویسنده از بارم bilgiye ve agahiye ve varide qayzedene. Emeli binerincek basa. İnşallah işte برنامه مامسته مهنه کل سر و ناجی بسکنه بله. شکل وجمر شاندن از جوره نشان بدم پاشه مامسته مثلا الانقره از بیجم مادماق هي بله. مادماق شی از بارتكم جه کدی منه بیستینه وسا هي مادماق. مادماق بله. بیستی از بارم Felber bu mes. لانقره زديه و خارناوته چکرن Bele. جبو انقره امتکارم بیجن مادماق وک اندمیک تip Na Kirin. zide seriyo cihanı heye madımak ama mevra zide nas kiriye mevra zide zanın nahabici Ankara'yı tişteki gayi pır mühim Centaur'a çiyaçeviye micradı bejin devdora behra gola hoy Gola hoy. Xoy beli Tuz Gölü devdora ve heye ev Centaur'a çiçeği ve peygamber çiçeği de bijin ev çiçeği u sazide Ankara jembijin çeşidi hani endemik hani madmuk seriyo cihani zafa cihane endemik nine beli xarnavan ve xarnavi vrar zanın em bijin hani cihaz zanın beli ama vrar zede Ankara devdora ver işte Kırşehir'i hatta bijin Kırıkkale zede zanane jüyser madmakı ama cem memleketi meche her deri zedeye ona zede zanın Tane Ankara'yı ki- betir bıkartinin. İşte Bele, naskirin liver derdik evine. Bele, Hem ustane. tişta nas bikin. Ali ustane. Bele Ramazan Deniz Şimreşiyan diye jinse bine cirani mebu spastkım malata va slav Şimreşiyan diye gotiş bu mevanet ez geleki slava dişiyenim. Spastkım mamusta slava jwara dişiyenim malava ava. شکرم خو نگرین کوسکار بن پیامه و بخوینم پاشون خدای دینم و دبی چما پیام نخون چون که من دگرن از سابجم مرحبا ماموس گوتی استانبول جوره دنویسم جبو انکسیته çörek otu yağı ango ambejin rune raşika dibejin başte uçaya melisaya gelo raste yanına Raste, mamuste kare raste. bas bekehneki Raste evki rezene çay jarante. çava bela karbinin mamuste Rezene çay binin ev kıtinin çörek oti ya özellikle runevi. Runevi de rune tatlı kaşığı kimeri bixu zavrinde. Hem seva gastri jirinde hem seva reflü jirinde seva anksiyete jirinde zaten antioksidant oranı evi zav yüksek. C vitamini evi yüksek. Jeysi seva anksiyete seva ev ki en yarın rezene çayı. Rezene çay poşet jiheye هکی هست که دمله میشه بکن. بخوجید کارن تا دمله بکن ببین قبشه که باوش نه نواد چا گرم ذات چا به دم کنی ما پیشی گوته بو دم کن بیشتری به خونه رزنه زورنده سوا انکسیته سوا که یک چی بینین اف که پاپات چایش ده پاپات چایش زرده الامور جمر و زور حد که وانا کار ترجیح کن. Tamam Amusta. Merhaba. Mehmet Nuri Şandiye, Jiviran şehri. Gotiye dilin geminde, piyeminde yanşız bejim. Kireçlenme o menisküs çebuye perde eşe gelo Amusta bahsa küreke dikare bike. Şu bu kireçli. اینا که کراوی نزانم من شکل کره کسام حتی نه نبیست یعنی من فیتوتراپی نه کی çünkü menisküs yekçi kireçleme hene ki tişteki farklıya ama ancak ortoped doktoru vana evdeki yani sevabı hatta nam Şam her timde bejin seriyle cem doktorun xobedin ten emre nişandedin jiberwe tamaşavanı kim gotiye ma jibo mamuste ma pirtukavi he eri pirtukavi jene u samu bejin kese ko bixwazin dikarin pirtuka mamuste ma bikrim dikarin nabe bejin mamuste yani bu kuderi peyda dikin naham dikarin zanigah me bukan kamera bişinin zede evajihane cem kitavajihane naha zede em abdikin bona PDF em dibejin
em dikarim wara bişinin. Biraz zahmet ne girin, em wara hediye bişinip. Ay باشه مامۆستێمە کەسێک کۆژی زانگێ بگێژە مامۆستێمە وێژوەر وەک PDFشی بشینێ ئەم مسابێژن ئیشەڵەش بۆ هەر کەسی فێدە بێ وەکی مامۆستەیەم گوت یا دەسەریدە ئەم تشتا لەڤر دەبێژن لێ نەخۆشیە خۆ باش سانە بن خۆدێنێک ینی زرارێک بگێژەوە ئەف تشتێکە باشترینە نەخۆشی خۆ باش سان بن کیژا گیاژ بۆ چ باشە و لەگۆر میکتاراوی بکاربێنن باشتر دەبێنم سا مامۆستا ئەم بێ هشیارێژی بدن ینی ئیرۆ ئەم دەبێژن مەسەلا بەغدۆنوس باشە لێ کەسێکە بە حەملە بەغدۆنوسێنە باشترە ینی چونکە بەغدۆنوس گەرێک تشتانش بۆ کەبر فلان بکارتێنن مایدانوس دا ببێک تاشی چرنده من مایدانوس ابن روی نانی نیرو دیزه که نانی نیرو یا نانی ایواری فرق نکمر سه هفت چه هفت دال مایدانوس مرد تخنا زیتونیاقی حقیقی زیتونیاقی مرد خود سرکلی گرک بخونه اوی ببێک تاشی وانا هنه اوی بخونه زورنده بەغدۆنوس گەرێک باشە وەک مەگوت یعنی هەند تشتەنە فێداوە چاوە باشە زراراوەنژێ ji بۆیە دووجانی دەبێژن بەغدۆنوسێ نەخۆن مثلا ناویش باخەکی بخوام دەبێت یا دال یا سێ دال یا پێش دال ڕاستە ڕاستە باشە چەند پێیان هاتنە وەختێ مەژی نەما ئەزێ داویە دە پەیامەوە بخوێنم ئەزێ گوتنێ داویش مامۆستای خۆ بگرم پرۆفسۆر دکتۆر فێرزی ئۆز گۆکچاک دەمسێنە زاننگە هەڤان یوزنجێڵێ مامۆستا gelek سپاس و gelek ئاگاهیە هێژادان گوتنەکەوەی داوی هەبێ زیکارم بکر بله tekrar جوارا TRT Kurdî ra temaşa me hêja ra zalzal silavê xwe dişînin ji memleketê me insanê me bihartê belê em dewlemendin ji bo gihan bo çeşitliğê em naz bikin ji wana çiqa kara me hebe gerek em wana bînin bin dest jî bigirin neslî wana em bêjin ser rûyê erdê ji emanetê me em wê emanetê xweyî derên ji bo wê tişek hebin bona hînbûna wê zanîngeha dev dorê wan hebin hemû gerek ser bine zanîngeha her warên xebatê xwe jî ser zêde bikin em ji we ra hemû ekîba we ra TRT Kurdî ra şükranê xwe dişînin Xwedê ji we razî be. Gelek spas dikim mala wavaş bi van agahiyê nêja Doktor Xalis Gökyer Doktor Biyokîmyayê gelek spas mala tawaş bu agahiyê te bernameyê me bûyî. Ez spas dikim TRT şeşê vera TRT Kurdî TRT Kurdî ra gelek re spas dikim. Em spas dikim mala tawa Nimet Yıldız gelek spas mala tawa سپاس مالواژیاوا پر امجی و سپاسیان خدیدم از پر کیف خوش بیم Emjik gelek keyf hoş bun mala tava Ali Ekber Ergün و Sayı Merten deste ve sahibi mala vava başta heke demamın hebez dixwazim çend peyama bixwînim derhinêrê min bila neqeyîdê heme kes dibêje em hej giyayê xwe hebin wisa bigiştî slavê we hemiya ser çawaz wisa bêjim demamen hema biborin hemû kes bila li bajarê xwe gundê xwe hej giyayê xwe xozayê xwe heywanên xwe ajalê xwe hebin demam li wan xwedî derkevin em li xozayê xwedî derkevin binêrin xoza her tiştî didê me ew li me xwedî derdikeve em jî lê baş binêrin ê baş bêz bawer dikim li xwe baş binêrin dawiya wê heftê xweş derbas bibe dunyayeke xweş bila ji me û zarokê me û nifşê payê me re bimînin xatirê we roja xweş bimîne. Yakamın to yerdi avadarım berdi avadarım berdi Qas yakamın to yerdi avadarım berdi avadarım berdi Ergul hey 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 yar yar hey can can hey dirten cero yene yaramın ateyi canımın ateyi